Ey mor. Belê silav û rêz. Dîsa nizanim kanê înterneta min çawa ye vê carê. Belê em dê li hêviya hevala bîn û dibêjime wana ku ev şeve jî dê babetê me li ser vê biryara Mehkema Federalî ya Iraqê bîtin û em bibînîn û bizanîn kanê başiyê di vê biryarê û xirabiyê di vê biryarê ji bo miletê Kurd çi ne. Em dê temaşa keyne hizr û bîrê hevala û dê li ser vî babetî rawestîn û dê bi dirêjahî gengeşê danûstandinê serkeyn û hîvî dikem vê carê înterneta me ya baş bîtin ê baş e li Elmanya û vî rengê înternetê nike hindek bêjin willa babo ecêb e bi rastî jî eger Dihokê jî baye da bên înterneta mala Barzan e babo bi send taş hol diket ê bes ev e em ê li Elmanya û li Elmanya jî em ê li paytextî babo. Ew bi xwedê xwe mala min a senterî. Vêca manê em nizanî ka em em çi bêjîn yanî bes diyar e hindek cara live yanî înternet jî hindek cara çît lewma bo hilbijartinên bihêt te çi heye bêjî ka kî wî. Hemî dê gotinêt me ser hilbijartina bêt. Hilbijartinêt bêt dê mifaciêt mezin çêbin. Hilbijartinêt bêt Divêt em hemî biçîne ser sindoqên dengdanê bi êk can û êk dil, em biçîne ser sindoqên dengdanê dengê xwe bideyne kê bideynê bes nedeyne partî û yekêtî. Yanî bi rastî jî eybeka mezin e em ser çavê min kekê Karwan. Dengê min têt kekê Karwan deng heye? Dengê xwe bideyne kê em deynê çimkî bi rastî eyb e 32 sala tu biçî dengê xwe bideye êkî û ew her zilmê li te biket. Tu her baweriya xwe bi êkî bînî û ew her xedrê li te biket. Tu her bêjî tu serokê min î babo, tu rêberê min î, tu fîrewnê min î, tu hemî kes û karêt min î û ew diziya ji te biket û mamostayê te bêrêz û bêqîmet biket û bi rastî bi rastî Belê deng baş e. Silav û rêz ser çava. Bi rastî jî yanî gelek cara mirov hizir diket ku diyar e em dixeletîn. Di werin vê carê em dengê xwe biguhorîn, di werin vê carê em hizira xwe biguhorîn, di werin vê carê em dengê xwe vê carê nedeyne partî babo ma xwe dinya naqulipît. Dengê xwe nedeyne van dizo bê rîmeta. Bi rastî jî bi rastî jî partî û mala Barzan hizb û binemaleka bêqîmet in. Çimkî eger bêqîmet neban, bêrewişt neban, da vî miletî bi rast û diristî bi xwe dan ken. Bi rastî jî binemaleka bêqîmet e mala Barzan. Bi rastî jî binemaleka xaîn e. Bi rastî jî binemaleka diz û gendel û bêrîmet e ya bêqîmet e. Eger ne, da me bi diristahî bi xwe dan ken. Belê eger te tezwîr hebît û dîsa ve dengêt miriya jî ne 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 kekê heme bawer bike. Hêl vê dirkê ez bo te tiştekî bêjim. Em min babetê vekirî ser vê xalê. Ser vê xala te destnîşan kirî. Wellahî wellahî bi Xwedê û bi Quran. Bes partî şiyaba tezwîrê biketî yek deqîqê helbijartin paş netê xistin. Belê mişkîla wê neşêt helbijartina da tezwîrê biket. Tu berê xwe bidê. Ev biryara henê jî hate dayîn û hate derê xistin ji kîrê? Ji Mehkema Federalî ya Iraqê. Bo çî di vî kawdanî da sekê pênc şeş heyvêt mayîn bo hikme bo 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 helbijartinê di Kurdistanê berê xwe bidê. Evana Hikmeta Federalî ya Iraqê biryar da ku ev ev perlemane yê expire yê mawe bi serveçû ye û ev Komîsyona hilbijartina jî yek kes neşêt biryarê ser det çimkî ew perlemanê mawe bi serveçoy biryar li ser vê komîsyonê day wateya betal e hîç şer'iyeta xwe nîne. Wextê şer'iyet nebît komîsyona ew komîsyona hilbijartinê binemala xaîna Barzanî serperiştiyê li hilbijartina da naken. Wateya wê binemala xaîna Barzanî neşêt dengê miriya bidet û neşêt denga bidizît jî. Eger şiya ba vê çendê biket yek roj jî hilbijartin paş netê xistin. Ne digot hejdey heyva 11, da bijît hejdey heyva şeş a vê heyvê. Bes çimkî dizanîtin neşêt tezwîrê biket, çimkî dizanît neşêt bêqîmetiya û xiyanetê biket, tu berê xwe bidê çawa ya xwe vî layê bet û vî layê dî bet û û ya perlemanî paş tê xît û ya hilbijartina paş tê xît û ev kar û kiryarê tenê hemî jî bi bêqedir û bi bêqîmetî û bi bêrêzî ji layê vê binemala xaîn ve ya tê te kirin. Tenê nayête qebîlkirin û em dê eynedeng li ser vî tiştî û bi rastî jî ev kar û kiryarê têne kirin ji layê binemala xaîna Barzanî û Talebanî ve vê carê bi dest wana kevît ev sohbet e. Vê carê bi wana şîte serî ev sohbet e. Mîr Kovan tu ser serê me hatî û kekê Kurd xêr hatî ser çava. Zor spas bo cenabê te hêja kî dostkî berêz çavê te maçî dikem. Bo va heqiya tu dibêjî û bo va layfê tenê yê berêz ku tu zehmetê dixwî heqeten ev hemî ecr e û bereket e. Bi cihê ku ez dora min bidin ez baxivim an jî doktor baxivit her. Ez ê bo te hindek çilo vekirinê dan meser. Kekê Kekê Kurd û kekê Mîrkovan. Ez dê şilovekirinekê deme ser babetê xwe destpêkê da heval jî zêdetir bin da wextê tu diaxivî jî gotinê te bo pitir ya hevala bin û ez bêjme hevala destê xwe şaşê biden ev ê digulme û ev ê tê da jî layfî da layfî şêr ken da heval û dost û birader li me pitir civin û van gotinê me pitir em bo xelkê xwe rabgehînîn û bêjîn çunkî bi rastî jî ev biryara ya Mehkema Federalî ya Iraqê hatiye danê li ser hindê ku ew maweyê perlemanî neyê şer'iye û neyê dirust e şev baş qismam ser çava û ev komîsyona hilbijartinê binemala Barzanî jî çi şer'iyeta xwe nîne û nayête qebîlkirin ku di hilbijartinê bêt yê Kurdistanê de ev komîsyone bêtin serperiştiya hilbijartinê bikin. Ev e karekî gelekî pîroz e. Li vê dirkê vê gavê Binemala Barzan, binemala Taleban, neşên protokolekî jî îmza ken gel şerîkeka biyanî. Neşên hîç şerîkeka biyanî bînin çimkî şer'iyet nîne û nemaye. Serokê herêmê ebed neşêt hîç protokolekî îmza ket. Serokê hikmetê neşêt îlla hema moça bide to wekî çayçiyekê nav xweyê lê hatî û ne zêdetir. Hîç biryareka ev e biden perleman, hikmet û serokê herêmê hîç gotineka van ya şer'î nîne. Lewma jî ev kar û kiryarê tenê di berjewendiya miletê Kurd de ne, di berjewendiya opozisyonê de ne. Û opozisyon divêt xwe gelek kar bike çimkî bi rastî jî ev karê Şaswar Ebdulwahidî kirî û li gel van kandîdêt wan bibore perlemanterêt wan li Iraqê ku neh perlemanter bûn tu berê xwe bidê çi biryareka pîroz derê xist û hemî gavekê eger me temaşa kirbîtin bi nemala xaîna Barzanî yê şiyayn derokê perlemanî wekî markêtekê bigirin û kengî viya veken û kê kê derbêxin û kê hesanê ji ser raken û kê bidenê û kê bikene serok û kê bikene rêber û destê kê bilind ken û yê kê danin hemî gavekê ew tişyan perlemanî bigirin. Lê vê carê opozisyoneka wekî Newey Nûê û şexsê Şaswar Ebdulwahid şiya derokê vê perlemanê bêqîmet bigirin û çi rêz û rîmetî nedenê û çi desthelat jî nebîtin û bibîte ne desthelateka mawê biserveçûyî belkî bibîte desthelateka expire, perlemanekî expire, hikûmeteka expire û serokê herêmê jî dîsa yê expire. Ev ê tenê bawer bikin hind berjewendiya miletê Kurd dane û ev e jî min divêtin ez gotinekê bo hewe bêjim. Min gelek layfê xwe daya gotî. û min YouTubeê xwe da sê çar videoyê xwe yê kanalê min yê YouTubeê daya gotî û min Facebookê jî daya destnîşan kirî. Vê carê kekê min her ne hilbijartina min digot berî salekê û du sala û sê sala jî. Min ya gotî partî û yekêtî vê carê neşên dengê tewe bidizin. Boçî? Çunkî ev deng komîsyona hilbijartina çavdêriya hilbijartinê di vê carê ne di destê partî û yekêtî de bîn. Wextê komîsyona hilbijartina ne partî û yekêtî bin dê kesek serperiştiya û çavdêriya sindoqên dengdanê ket wekî Umam Mutehîde û Hevpeymana û Komîsyona Bexda. Tu berê xwe bidê her komîsyonek bête avakirin divêtin şeş heyva de berî wextê xwe ev komîsyone bête danan. Çunkî di van şeş heyva de kar ji bo hemî tiştekî tête kirin. Yanî van vê komîsyonê sê heyv û 20 roj yê teyîn. Du heyv û 20 roj du heyv û 10 roj dibine hewa hilbijartina û tête kirin û xelk ehzaba her êk dîayeta hizbê xwe diket. Belê eger em temaşa bikeyne. Komîsyona ya hilbijartinê Kurdistanê ya ji kar ketî û ew ê ew komîsyon danay net şer'î ne. Wateya vê komîsyona binemala Barzanî neşê çavdêriya sindoqa dengdanê biket. Wate binemala Barzanî neşê denga bidizîtin. Eger denga bidizît dê sibahî bê jî dê hilbijartina keyn. Bes ya hemî karekî diket ku xweş hilbijartina vdîr bêxît. Lewmanê jî evroke ev karê pîrozê hatiye kirin ji layê Newey Nwê û perlemanterêt Newey Nwê li Bexda karekî gelek û gelekê pîroz bû bi rastî. Yanî em li vê dirkê hes nakeyn ku ev desthelate ji destê me Kurda derbikevin. Belê bi rastî jî em hes dikeyn desthelat Eger destekî yê paqij dabin, eger desthilat destekî yê welatparêz dabin, be ne desthilat destekî xaîn dabin wekî binemala Barzanî, wekî binemala Talebanî. Bi rastî jî ev e karekî gelekî yê xirab e ku tu Kurd bî tu diz bî, tu Kurd bî tu xiyanetê li Kurda bikey, tu Kurd bî tu çetê Tirka bî, tu Kurd bî tu miletê xwe birsî bikey. Lewma jî kekê Mîr Kovan Ev karê têne kirin ji layê binemala xaîna Barzanî ve. Wê bo mirovî radigehînê ku vê gavê eger dijminê me jî biryarekê biden li ser Herêma Kurdistanê û ew biryare net meslehet daye ku desthela ji destê Kurda derkevîtin. Belê meslehet ya hindê de ya baş e ku ev karê tête kirin yê diza yê bêqîmeta bê kêm bikin, desthilata wan kêm bikin wekî partî û yekêtî. Kerem ke kekê Mîr Kovan ka tu çi dibêjî ser vî babetî û dê guhdariya te keyn bira. Belê. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Taban ez bi ayeta Xwedê Teala yanî vî bernameyê pîroz keyn ku Xwedê Teala dibêjin Bismillahirrahmanirrahim wel asrî innel însane lefî xusrîn illellezîne amenu ve amilussalihati ve tewasew bil heqî ve tewasew bis sebr. Bi Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bi şe'nê wî yê mezin êvarî sîn dixwe dibêjtin hemî însanê di xusaretiyê de ille ew nebit evê xudan îman ku îman mînay û çakiya dikin û rastiyê dibêjin. Rastiyê dibêjin û piştevanê di rastiyê ne. Bi cihê ku rastî însana gotin dê nexweşiyê ne berayikê berhindê Xwedê Teala peyva pîroz dibêjtin we tewasew bi sebir. Heku me heqî got, te heqî got, filan camêrî û camêrê dî hemiya heqî got, wê gavê nexweşî têne berayê berhindê sebrê dişêşin bo her du bi ecir in. Xwedê Teala tewfîqa me bidetin ku em heqiyê dibêjin. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من خلقه بأن نقول الحق وأن لا نهاب الظالمين. Ez bêjim heqîqeten her êkê yanî ku dest yanî harîkare ez va zalim û zordara û ku muhawile dikin daymen layfê me têk ben û komêntê pîs dinivêsin û ku her erqelek biketin erqelekê bêxte layfê me û heqiya me eynen ev e ew nebe Xwedê Teala gotiye di xusaretiyê de şermizar in dinyayê û axretî beramberî vî miletî û beramberî yanî hemî beşera roja qiyametê. Îca di vê bernameyê pîroz de ez bêjim her êkê yanî vê heqiyê dizantin ku gulmet bitin vêtin nedete va zalimê zordarê tenê ku da heqîqet yanî ev em îştiyazê bikin ku ji van nexweşiya derkevîn û heta kengî dê zulm û zordarî li me te. Hekû bi navê qewmî bên ku elesas hîn xwefiroş in hewe divêtin ereb hikmî li hewe bikin erê bila ereb hikmî li me bikin bes ne ku tu navê kurdîniyê navê dersûka sor navê pêşmergehî navê xîret û şerefê di kurda her bênekê bên nav çavên me den em şeref û namîsê tewe diparêzîn û hîn vî miletî feqîr dikin û jar dikin. Em vê ji hewe qebîl nakin ne çi mal bitin û ne çi bine mal bitin û hîç ne em emrê hizbê dirêj bit yê kurd bit jê nayê te qebîlkirin madem xiyanet jê dît Innallah la yuhibbul xainîn kes hez xayîna naket. Madem Xwedê Teala Ezze we Cel ku erş ser erşê xwe ku yanî mazinî. Geleka bi qîmetê xistî ku her însanek yê mezin bitin û yê bi qedr û qîmet bitin ku Xwedê Teala kiriye mezinê miletekî, ew mezinê henê qedrê xwe negirtin, ew ê gavê ji Xwedê Teala dê rê reş ketin, her dev dev miletî jî û her şerîetî jî ku dê şermezar be ji ber hindê Xwedê Teala dibêjin heft kesin ez dikeme bin sîbera xwe ve, êkî ji wa Îmamê Adil e. Heko hîn edaletê neken û bi navê Kurdîniyê bên nav çîka jî nav çavên me biden bêjin walla me mineta li hewe kirî, me şerefa we sitare kirî, hewe ne şeref sitare kiriye û ne navê me sitare kir û izzet nefsa va beşerê tenê ku eve yanî Kurd hizara salayê teyn çi cara wisa rezîl nebûyne wekî destê tewe de rezîl bûyne. Tirka em ê cinosayd kirîn fursa ecema em ê cinosayd kirîn û ereba jî em ê cinosayd kirîn emma me ji nî dît bi çavê xwe ku cinosayda vî yanî ji destê Kurda û navê bi Kurdî baxivin û bêjin em Kurd în û em mezinê teweyne jî û zulm û zordariyê li me bikin. Vêca her êkil gul min bitin yê 18 salî gelî cihêl e. Ez terkîzê ser ewe dikim ke ez jî xwe danim cihêl welew emrê min yê mezin e jî bes bêjim ewe em pêk ve dengê xwe bi deynewî evê Zemîr û wijdanê tewe qebîl ket ku yanî eve xiyanetê naket miletê me û yê baş bit bo miletê me ka kî bitin navî çi bitin em dê deynewî ku da îştiyazê bikin bes êketî û partî nebin ev her du hizbê tenê evê di xaîn evê di reîsî ku zilm û zordarî li vî miletî kirî bi navê dînî bi navê eşîretiyê bi navê roşenbîriyê û miseqefiyê û bi navê Elemê, navê Ey Reqîb. Ev hemî em red keyn ku Xwedê Teala riyê wa reş ketin, ev ê tim navê Xwedê Teala taxivin û bi navê roşenbîriyê taxivin û bi navê kurdîniyê taxivin. Wekî Yasir Erefatî heko bi milyara dizî bi navê Qudsa Şerîf û piştî hingê hemî mal bo jinawî ma û çû Ferensa ew mal hemî li gel xwe bir û hîç faydek ne feqîrekî Filistînî û ne feqîrekî ciya kesê xêr jê nedît. Vêca eynen eve jî bi navê Kurdîniyê hemî malê û memleket û helalê me Kurda hemî îna Ewropa, îna Vienna û Swîsra û Amerîka û seda dewleta û Xelîcî hemî berze kir vî miletî û mirada vî miletî yanî bes izzet nefs e. Çi nebê jî bes bêj dema bab û bes Xwedê Teala me sitare ketin û me bi kerem bêxitin, me izzet nefs bêxitin. Ew izzet nefs ji bo me nehêle, divêtin vî miletî wisa rezîl ken û roj bi rojê rezîl ken. Îja me nevên ev e yanî Firewn, xwe Firewn zalim û zordar bû ser Benî Îsraîliya û ser Qubtiya be ser hindê re asarê tu yî. Ew yanî xedematê dikirîn ser kufr û zelaleta wî jî xedematê dikirîn bo miletê xwe yanî yêtimayên heta vê gavê li ber çav in û heta alem bêjine Misrê û mudinya ji ber çinku asar û îhramat û eve hemî hatine danan di esrê wa de. Vêca eva çi tişt bo me nekiriye û divê mezinên me jî bin. Em qebûl nakin bi hîç şiklekî û gelî cihêla guhê xwe bidene me hemiya pêy ve hîn zemîrê xwe yanî bêxe ser rêka rast û dirist ku heku tu çi ser sindoqa dengdanê zane dê de kê. Zor spas bi hewayê têja. Spas û rêz bo te jî Mîrê Delal, spas bo te û gotinê te yê can, silav û rêz bo hemî hevala. Babetê me yê eşeve jî dîsa li ser Mehkema Federalî ya Iraqê ew biryare dayî li ser vî dirêjkirina mawê perlemanî û dirêjkirina mawê hilbijartina û ev karê tenê bûne du dezgehê ne şer'î û her gaveka ev karê tenê bê biryar hatiye serdan wate vê gavê ne perlemanê Kurdistanê û ne. Serokê hikmeta herêmê û ne serokê herêmê bi xwe hîç şer'iyetek nîne û hîç desthelatek nîne û hîç kes bi rastî jî neşêt biryarekê bidetin an jî hîç protokolekê îmza biketin îlla bi muwafeqa mehkema federalî û hikmeta Iraqê nebîn. Û ev û ev heta hilbijartinê 18 heyva 11 bêne kirin wateya vê ev kar û kiryarê hatiye kirin gelek gelekî pîroz bû. Boçî yanî pîroziya vê biryarê çi dabû? Pîroziya vê biryarê ew e ku tu dêgehiye wê netîcê ku divêt 100% wextê xwe da hilbijartin bêne kirin. 18 heyva 11 kesekî biryarê neşid didetin ku em li 18 heyva 11 hilbijartina nakeyn. Û karêş hemiya pîroztir çi tişt e? Karêş hemiya pîroztir ew e ku hikmeta Herêma Kurdistanê komisyona hilbijartina nîne. Ew komisyona hilbijartina ew binemala Caşêt Barzanî derê xistî û deng li ser day ew komisyone ya ew diye ya expire bûy. Yani ya ma web serveçoy bûy ne ya şer'iye. Wateya vê çi ye? Wateya vê dê Umam Mutehide bi hemahengî gel hikmeta Iraqê dê êtin çavdêriya sindoqên dengdanê ketin. Û eger vana çavdêriya sindoqên dengdanê kir, wate binemala xaîna Barzanî û Talebanî neşên denga bidizin. Boçî? Çünkü Ebadî û Malikî jî neşiyan denga bidizin. Û eger wextê ev ê te neşiyan denga bidizin, tu berê xwe bidê çi de hatin Ebadî çend kursîkekê kêm înan û Malikî deng neînan û ev ê dî hemiya kursîk neînan. Boçî? Çünkü ew komisyona ji layê hevpeymana va hatiye hilbijartin nehêla hîç kesek sextekariyê biket. Û di eynî vê komisyona hilbijartinê di Iraqê bi serperiştiya Umam Mutehide û hevpeymana dê ête Kurdistanê jî çavdêriya sindoqên dengdanê ket. Vê ca heke du şilatiyê di partiya di nav da bin jî ew ne kêşe ye neşên hîç karekî bikin. Û ev karê henê jî dê bîte egerê guhorîna desthilata Herêma Kurdistanê. Wate dê partiyeka nî êt, wate dê desthilateka nî êt desthilatê wergirît. Wate partî careka dî min berî salekê jî ya gotî û wallah we billah ez vê gavê jî dibêjim û vê axiftinê ser min qeyd ken montaj ken vî lifeê min û vê gotina min bîn nederê ji nav da. Ne partî dibîte serokê perlemanî, ne partî dibîte serokê hikmetê û ne partî dibîte serokê herêmê. Vêca heker yanî îllah ji banekê bilind hindek denga bînî bijne bavo were tu serokê perlemanî. Çênabe, çênabe, bîş rengekê çênabe, bîş rengekê. Çiko tu mahiya wan e hatî. Sohbeta xwe xilas kem birayê berêz. Ez dê sohbeta xwe xilas kem paşî dê maykê deme te tu bi dilê xwe bax be. Mayka xwe neveke bê zehmet. Lewma jî ev karê hatiye kirin karekî pîroz bû bo me hemiya. Ev karê hatiye kirin karek bû di xewn û xiyala me da nebû. Çünkü bi rastî jî wextê em bên û temaşa keyne welatê xwe di destê van diz û gendel û xaîna da bi rastî jî yanî dilê mirovî dimîte palatê me ve. Dilê mirovî dimîte ku ev e serê 32 salan e tu desthilata te destê hinde diz û xaîna da bi şêwazekî we yê bêrewiştane yê miletî bi rê vedibin, yê miletî rezîl û riswa dikin, yê miletî bêqedr û bêqîmet dikin, yê miletî bêy mûçe dikin, yê bêy hemî kawdanê jiyanê dikin. Yani bi rastî careka dî eyb e bo me, em careka dî biçîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe bideyne binemala dizê di Barzanî. Bi rastî jî eybeka mezin e. Wallahi eybeka mezin e. A ji ber vê çendê nabît em dengê xwe bideyne va û nabîtin em rêkê bideyn ku gencêt me bêne xapandin, guhdar şêx wekî yê ku parastine xwîna Kurdaya bi destî ve. Ev roke parastine guhdar şêx û parê tindek zengîna înaya meydanê û xelkê Zaxo bête xapandin. Em nahêlin xwîşk û birayet me Zaxo bêne xapandin. Em nahêlin xelkê me yê Zaxo bi guhdar şêx wekî parastin û asayîşa binemala dizên Barzan bête xapandin û sibahî dê ête hilbijartin bo perlemanê yê Kurdistanê û xelkê Zaxo dê bêt o pa ew guhdar şêxo yê Zaxo wisa bo me ava kirî wela hema dê çîn dengê xwe deyne guhdar şêxo yê. Bi rastî eyb e. Bi rastî jî kêmatî ye. Rêving dengê min tê te tey rêvingê delal. Dengê te digihîte min kekê kîrî bes min got da axivina te dimayîk bêt. Silav û rêz. Kerem Silav û rêz bo te û hemî hevala. Mîrê hêja silav û rêz. Çavê te maçî dikem duhokî. Xêr hatin bira. Ser çavê min berêz, xêr hatin ser Spas, serê min. xêr hatî kak Rê. Rêz û îhtiram, rêz û îhtiram. Ez li du bare û sê bare û hemî ciha jî dibêjim partîbûn şermizarî ye û êketîbûn şermizarî ye. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim. Çunkî eger em hizra xwe bikin ka çawa wextê wextê vê gavê tu bêjiye camêrekî tu tu li gel Saddamê bûyî û tu tu Be'sî bûyî şermiş xwe diket. Çunkî tu zanî Saddamî ew ê ew ê vê gavê ev e dikin bawer bike Saddamî hindî wan nekirîne. Hewce nake dibêje em ber xwe berze keyin û haşa direwa li xwe bikeyin û çunkî ew ê Saddamî kirîn hindî vî nekirîne. Hindî van her du hizbê diktator nekirîne, hindî van her du hizbê expired gemargirtî nekirîne. Boçî nekirîne kekê kîvî mîr Duhokî hindê pisyar kirin dibêjin boçî Saddamî niza Kurd kuştin û nizanim berzet kir û enfal kirin û dê hin van pisyara kin. Sed sedê dê heval hebin dê van pisyara kin. Dest xweşî li Saddamî dikin heqê Saddamî bo ev tişte bi serê me tîne. Boçî? Dê gelek vê axivnan vê gavê vêca dê dê mezin hesab bikin. Çimkî Saddam dijminê me bû, ereb bû. Dijminê me bû bi erebî li gel me taxift. Saddam dijmin e. Belê vê gavê hinde kurd yê bi kurdî li gel me taxivin. Yê dibêjin em kurd în û kurdperwer în. Eva eva vê gavê Saddamî dikir, eve jî vana ji Saddamî ya borandî. Çawa vêca ez baweriyê pê bînim? Eve 32 sal e Yê mafê min dixwin, yê mafê hejara dixwin, yê mafê şehîdî dixwin, yê mafê her kesekî dixwin, pêşmergeyî dixwin. Bila pêşmergehek bê dibêjît ka çend mûçê pêşmergehî li dev dev vê hikûmeta expire in. Bila mamostayek bê dibêjît ka çend çend deyndarî û û kirêdarî û nexweşî birîne sera vê hikûmeta expire. Dê gelek bêjin bo çima hikûmet ser belê mûçê wî nedayê ku wextê xwe de îcara xwe bidet, wextê xwe de deynê marketê bidet, wextê xwe de mesrefê eyalê xwe biket. Mecbûr e her deyn û deyn û deyn vê gavê nîva Kurdistanê pitir e şên bijme de sê rib'et Kurdistanê deyndar û kirêdar û û û miîz in. Sebeb ev hikmete ye. Were were tu berê xwe dê berê çend genca daye ji dervey welatî manê her ev ev hikmeta expire e. Bo çi ez neguhorim? Dê gelek bêjin bedîl nîne. Bo çi e manê bedîlê pêxembera hebûn silav di Xwedê li ser bin. Hecî ji min şarazatir e dînî de bes wextê wextê pêxember çû got Ebûbekir cihê wî rast ya. Babetê me nekene diyanet, bila babet nebîte diyanet. Mexseda me pê belê belê kekî kî diye pêrî ve girêde hindek dibêjin bedîl nîne. Wekî bedîlê pêxember hebin ev ji pêxember ezîztir nînin. Rêving ez bo birayê xwe bêjim yanî bi rastî jî axiftineka gelek geleka dirist dê bo birayê xwe bêjim. Min şivê dî jî ya gotî şeva dî jî ya gotî ev heft şeve ez bêjim. Serek dê vê carê jî bêjme ve. Bavê min 32 sala mirovî jinek hebît Xwedê eyalî nedetî pêşî xwe yeka dî nît betikî Xwedê keçekê kurekî bidete mirovî Xwedê Xwedê kekî kî vê edê xizmeta li vêrê birim efû lêborîn ve ne 32 sala ne 10 roja ne deh zanî bes izbuekî hew tîşêrtê berte bike be xwe ez bi xwe heke nehat me tlayfî de min gote te ma te çi tîşêrtê dîn tu hinde vî tîşêrtê dikeyê heye çend heval 103 nefer def min diyarin bila 103 nefer bêne vêrê sifkotiyê bi me bikin. İstihzayê me bikin. Çi dibêjin bila bêjin. Bes sê şeva ser wî têşîrtê bikê. Bane ev 32 sal e. Tu yanî vê gavê tu dibêjî divêt xelk vêca xwe gemje neke dengê xwe nedete partî. Partîbûn heram e, guneh e, walla guneh e. Walla em ê xedrê li xwe dikin, em ê li eyalê xwe dikin, em ê li malbatê xwe dikin, şehîdê xwe dikin, pêşmergehê xwe dikin. Walla em ê xedrê lê dikin kekê kîvî. Çimkî ev 32 sal e heke me nenyasî bin. Wellahî efiye bo wî miletê nivistî heta vê gavê ji xew nerabûyî bes ne wenî ne ev vê gavê 103 nefer hatine tlayîfê te de guhdariya te dikin meena 103 nefer hez dikin tu hêşta bo baxvî û pitir ronkirina bidey tê bigehînî ev her du diz û gendalet xelet in hêşta hez dikin pêzanîna welgirin heger têgehiştî ne hem Xwedê sê rib'ê Kurdistanê vê gavê hizra wan wekiya min û te ye û hêşt dijwartir jî ke. Belê gelek feqîr hene bin destin gelek mesela newêrin gelek neşin. Çimkî sera komentekê berî kes nebêjît azadî heye direwe. Berî berî sê çend rojeke wallah 15 roja camêrek aha ihtimala nava vî layfî de vê gavê hazir bît sera komentekê yê biriye her du asayîşa du asayîş ez bila ciha diyar nekem belkum bûyî vê gavê nexweş nebît xasî bi saeta gel ma xiftiye min tu jî agedar kiriye heke te hajê hebît bîra te têt. Min got te filan hevaliyê diyar nîne sebeb asayîşa gemargirtiya ya qirêjgirtiya Mesrûr Barzanî ye. Çimkî tenê komenta xwe di vê re de nivîsiye yan jî du peyv gotîne asayîşê îz'aca wî kiriye û bo nexweş kiriye. Ew kesê bêjît azadî heye ê ji destê ekspayîrê ketî û partiyê. Wellahî we nîne. Bila bên di azadiyê nîşa bide. Ez hêvî dikem xelkê Kurdistanê ez ricayê dikem bes e bila heta kengî dê dixişîn bîn, heta kengî dê serdaçûyî bîn, heta kengî goya xwe bideyne direwa. Kekê kîvê min vîdeoyek belav kiriye. Wextê dibêjin guhdar şêxo di xizmeta zaxo de, di xizmeta miletî de, di xizmeta wellahî ev axivine direw in. Wellahî bes bû axa û mezin û maqîl û beg û nizanim berpirs û gewa de di xizmet de ye. Ev e çend e du heyv e ku dê jinek çî dê dê guhdar şêxoyê tirahat bînît. Wellahî neşêt bibînît û rêkê nadenê bibînît jî gazinda xwe bigehîn tê. Vêca. Parêziyê xilas bûn. Pareyê xilas bûn neşêt vêca bidet heta hindek hindek zengînê dî bi xwe peyda diket. Ew jî binemala Barzan emrî lê diket bêştê de her hinde para bidene guhdarî da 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 bi xwe da da hinde xizmetê bo me biketin. Ya ji xelkê zaf xwe ve guhdar şêx û parêt binemala Barzan vî karî diketin. Yanî bi rastî jî tiştekî eyb e. Belê. Silav û rêz ser her du çavêt min. Yani tenê min viya ez vê peyamê bêjim partîbûn şermizariyek yekî vî piştî çendeka dî ez ê di nava vî layfî de bijim te tu partî bûy an tu bêjiye min wellahî dê ji layfa te heme xwarê an dê tu ji mayka me heye xwarê û dê revî û tu hema dê çî tu namînî el komenta jî çimkî di şerm ji xwe kê partîbûn dê bîte cayê me. Tiştekê tiştekê basît bê me te. Hê bo xelkê Zaxo yanî da xelkê Zaxo baş baş bizanîtin vê gotinê yanî heger heger hato Hilbijartin nêzîk bûn û kandîdê partî diyar bûn. Heger Guhdar Şêxo nekire kandîdê partî li Zaxo, paşî xelkê Zaxo xir bila ne'leta li min bike dibêjite min tu tiştekî ji siyasetê nizanî. Bes heger xelkê Zaxo vê tîm baş guhê xwe bidene vî kîviyê, çimkî ya ji berjewendiya hewe da nebît ez wê nabêjim. Wallah we billah we tillah partî Guhdar Şêxoy bikete kandîdê xwe vê tîn hemî tif kene Guhdar Şêxoy tu bêjî tu xayînî li gel me. û tu dê xiyanetê li me key dê wekî mela Zirçoy û mela Cîhoy çî bes bo para da tu bi xwe wergirî û eva dê hemî hîle bû û tu dê dîsa dengê me li ser tebeqeka zêrî bey bo mala Barzana diz û xaîn. Vêca divêt xelkê Zaxo a van her du tişta berawird ket. Heger xelkê Zaxo heger xelkê Zaxo heger Guhdar Şêxo nebû Perlemanter hîn hemî werin hat layfê min da bêjin kî vî wellahî tu caş î wellahî tu xaîn î wellahî te direw kir. Bes heger Guhdar Şêxo bo kandîdê binemala xaîna Barzanî hîn hemî tifil il xwe biken heger hîn biçin dengê xwe bidene Guhdar Şêxoy. Çimkî Guhdar Şêxoy gel xwe kandîd kir wate gotina min rast e bo xiyanetê dê li hewe ket û dê hewe hewe bin pêt xwe ketin û dê dîsa jî hewe wer li hewe ketin ku çar salê dî jî hîn bêyî hemî pêdawîstiyê jiyanê bin ku tu were berê xwe bidê segê Enzala were tekê tabiî rexê Zaxo ye. Sêmalka Zaxo ye. Welîd Zaxo ye. Îbrahîm Xelîl Zaxo ye. Tawkê Zaxo ye. Serzêrî Zaxo ye. Vê gavê 30 sedê 30 sedê 40 sedê berhemê hikmeta bêrewişta Barzanî evrokeş berhemê wê ji dahatiyê wê ji Zaxo têtin. Bînin vê sermayê vê zivistanê ku vê bine mala xaîn yek birmîla neftê jî daye eyalê şehîd ava bû. Di eyalê şehîd ava bû feqîran evê. Dê here. Bila feqîr mîn de wê dirkê serma bimînîtin. Belê tu berê xwe bidê were ev desthilata hemî destê Zaxoya da û hemî jê bête dizîn û careka dî tu biçî bi Guhdar Şêxoyekî bêye xapandin careka dî biçî dengê xwe bideye Guhdar Şêxoy da ev dîsa ev xiyaneta te bête kirin wate tu gemje yî wate tu bêqîmet î wate tu bêaqil î wate tu nezan î wate tu hez dikeyî ev bi serê te bêt. Lewma jî divêtin em vê carê dengê xwe nedeyne partî û yekêtî. Divêt em xwe bes eyb e eyb, divêt em ji bin vê zulmê derkevîn. Hilbijartinê yanî tu berê vê gavê berê xwe bidê. Vê gavê eger teyarek bête hendav serê te û tu yê li çiyayekî, çiyayekî rî te li wê re hene û li wê re he berekê li pişt. Ê ev bereyê dê te parêzîtin, bila yê biçîke, ev ve çiya ye bes yê rî te te naparêzît. Vê gavê partî û yekêtî yê te lê hatîn. Partî û yekêtî yê te wekî çiyayekê rî tê lê hatîn belê teyareka li hindav serê te dê te kujît. Li nîveka çiyayê kevrekê yê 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 mezinê hey ku tu dê li pişt êye veşartin. Wekî opozîsyonek evrûke ya hey wekî wî kevrî tu wî çiyayê da. Ew kevre tenê dê te parêzît ev zirre çiyaya hemî te nav. parêzîn. Lewma jî divêtin em biçîn dengê xwe bideyne wê opozîsyonê wî kevirê biçîkê me parêzît bira bes e bes eyb e. Wellahî serê me peqî, dilê me peqî, wellahî dilê me sot, wella agirê di leşê me de. Ev xelkê henê hosa zilim lê tête kirin, ev xiyaneta ev her du binemala li me dikin serê 32-3 saleke û hema dîsa jî dê çîn dengê xwe deyne kandîdê wela çi ye? Di va du heyva de hindek xizmeta me ya kirî. Bi rastî jî, bi rastî jî eyb e, bi rastî jî kêmatî ye, bi rastî jî divêt em bêjan bez bêyne xapandin. Silav û rêzê min e tenkekê rêving. Eger em derî vê bideyne Duhokî me, ew jî ji me jê yê dorê da bila kerem ke. Kerem ke kekê Duhokî ez dê ji guhdara min kekê kî vê heke te zanî mayk jî hate xwestin ez dê çime xwarê. Bila bila bes hema tu li wêrê be. Silav û rêz Silav û rêz baş in halê we kak Rêvîn kak Kîvî kak Mîr Ezîzî wila min godariya axiftinê hewe kir piçekê ez yê ser sormanim va axiftinê hewe yanî piçekê bo min ya xerîb e ev axiftinê hewe. Digavkê heker kak Mîr xwe hizbekê bidanitin û xwe mireş gro yanî hizbeka mezin çêketin hem dê zanîn bab û bapîrê kekê Mîr aniyet Rêvînkî aniyet kak Kîvî Xizmeta heyo maleka berniyasin û pêşmergêt qedîmin û şehîdêt heyn û henî mirov dê rêzê li vî şexsî girîtin ke ku ev tişteyê kirît binemala xwe da mirov dê rêzê lê girît ekî dê piştevaniyê jî ketin. Hîvîdarim ka kîvî tu du xoleka an sê xolekeka tu bo min pîçekê wesfa şahsiwarî bikey û tarîxa şahsiwarî kaş kîve hatiye û çawa yanî çawa mezin bûye û çawa kurê kê ye û li kîrê bûye û navê bapîrê sê navê sêqolî bo min bêjî û ji kîj binemalê ye û da em jî binasîn belku belku me jî divêt em tiştekî jê bizanîn. Ew êk û ya duwê jî min pîçeka rexneya li cenabê hewe hey rexneka yanî belku dê ya avaker jî bîtin ne ku rexneka ke bo îhane bîtin an bo tiştekî bidin ya ji min zêde ye ez axifneka seqet bêjim an îhanekê tiştekî bikem. Ez kurê Duhokê me, ez yê nav gencê Duhokê de, ez mistemir nav gencê Duhokê de heval in. Ez kurê Duhokê me ve ve 100 sal e. Yani ez Duhokî bes ez kurê mehela Şêlê me jî. Ez yek tişt bibêjim te efû lê borîn ve. Bila ser Hevalan ser çawa. 132 nefer di live de ne her kesekê bêrêziyê bi hevalekê li maykê biket yan commenta teşîrê bi hevalekî biket dê block bît mute jî nabît dê block bît. Hêvî dikem rica dikem. Her kesekê hate maykê mêvanê me bêrêziyekê derheqayî de biket block e ne mute jî. Biborin efû. Fermo fermo Duhokî me. Rêvîn. Gelek cavî gavkî ez ê çime def hevala trîn me xwarê ser devkê çeyxanekê em çayekê vedixwin êdiyekî vedixwîn. Behsê van new'ê live a tê te kirin. Yani heger ez bijime te xelkek yê bêzar bûy va live a ve tu zanî bû bêzar bû ne ji hewe bêzar bû ne. Bernamê hewe efo dubare û sêbare ye. Yani vî gavkê ez bijime yekî wala kîvî doskêt live da ew bira behsê mala Barzanî ma şînetê da çi. Kekê Mîr live vekirî ew bira dê qesa bişta mala Barzan ma dê çînet live da. Ev jî wek rexnek ke ku ez li hewe dikem ev tişte tête gotin û ya siyê jî dengdan heke ez bijime te ez neke wek kadirek an endamek ez vê melumatê dem an nedem ya berçav e ya diyar e yanî nêzîkî 2 milyon denga ez dibêjim partiyê hey yê girêdaye. 2 milyon deng yê girêdaye yê partî yanî la mecale bî wekî ereb dibêjin. Yani ew 2 milyon deng yê partî yê girêdaye biçte dengdanê xelk neşte dengdanê 2 milyon dengê xwe yê hey. Ca Hizba Yeketî jî rexê xwe ewî jî dengê xwe yê hey yê destnîşan kiriye. Kekê Duhokî qusîrî efî ke. Belê. Bes Kurdistanê hemiyê. Evê Kurdistana em tê de çîn dengê xwe dideyn, me milyonek û 800,000 dengê teyn, partî veb, yekêtî veb, yekgirtû veb, komele veb, bizotnewe veb, şûî veb, sosyalîst ve, eb hemî ve. Bes ka bêje min te ev rêjeya dengê partî ku 2 milyon deng hene, yanî heger partî hebin 2 milyon deng, boçî partî hilbijartin paşê xistin pa partî çi tirsiya? Boçî mawê perlemanî dirêj kir ma partî çi tirsiya kekê min? Wellahî bo te sîn dixwim, wellahî bêj min bawer bike. Partî Demokratî Kurdistan bi 15 sedê deng li perlemanê Iraqê înan yê dehî heyva deh 15 sedê xelkê Kurdistanê dengê xwe da partî. 2 milyon dengê kî ve înan ew 2 milyon denge. Û şinî vî 15 sedê sîh kursî ket înan perlemanê Iraqê da. Û ev kursî ke çawa înan ew kesê meşyayî wana nerazî kenj partî yekêtî neçûne ser sindoqa dengdanê. Belê eger meşya baye, meşya 700,000 denga ji partî û yekêtî vekey neçine ser sindoqa dengdanê. Ha ew kesê dibêjte te kî vî çi dibêjît, hema dê behsê mala Barzanî ket. Ez ê bo te wê bersivê jî dem. Bi em şiyayên 700,000 denga ji binemala Barzanî û Talebanî vekeyn. Belê mixabin wextê me gelekî kêm bû ku em şiya bayne û wî 700,000 dengî ji sadê sîh wî 700,000 dengî me bir baye ser sindoqa dengdanê li Bexda partî heft kursîk net înan, wallah net înan. Belê mixabin ku wextê me yê kêm bû, bes tu berê xwe bidê vê gavê wextê me yê zêde ye û her roj jî teyne vê dirkê layfa vedikeyn û yanî li vê dirkê heker ez bersiva xalek duwê te bidem, ez bo birayê xwe bêjim ev e xala te ya siyê bersiv hate danê û partî vê carê 15 sedê zêdetir dengê Kurdistanê naînît. 15 sedê jî têra hîç tiştekî nakin. Bila 15 kursî kabînît, bila nabîte 20 kursî. Tu zanî bo çi? Çunkî ji wî 2 milyonê tu dibêjî ku milyonek jî tênîne, ku şeş sed, heft sed hezar jî tênînin. Belê li vê dirkê ji wan şeş sed, heft sed hezara nîveka wana bîte 320 hezar dengit ji talan û tu duwêt mirîne heta evroke cinsiyet wayê dev partî wekî te gotî dirist çine sindoqê da. Ev e nema. Ev e nema. Di vê biryara duhî hatiye danê li ser Perlemanê Kurdistanê û Komîsyona Hilbijartina ew 320,000 denge çûne taneka ziblî da. Komîsyona Hilbijartinê ewa bo partî û binemala Celalî ya yê xaîn, dizî û gendelî dikir bo deftereka dolarî an bo şîvekê an bo pakîteka cigara ew komîsyone nema. Tu baş bawer bike partî 10 kursîka jî vê carê naînît. Ha vê axiftinê jî ji min bawer bike. Babo bila 15 bin, bila 16 bin, bila 18 bin. Wallah nakete 20 kursî. Partî û yekêtî her du sî kursîka naînin. Û ez dê vê gotinê jî bêjime te. Ya duwê jî min vê tene ez bêjime birayê xwe. Yani wextê tu bêjiye êkî, çeyxanekê an jî kafeteryayekê û wala kî vî layfê hey ev şeve. Dibêje te mala layfê bira me nema ser mala Barzan em malê çi bêjîtin? Ba kawere bo min kêşeya kadîl Kurdistanê bîne derê. Heger mala Barzan dest hemî kêşeyê me danebin. Mala Barzan çalakvanê me prex jinê wa ve cilkê rîz ve çalakvanê înaye derê û yê birî û yê sicin kirî û yê kiriye zîndanê ve du sala jî yê zîndanê ve bû. Tazanî heger ez behsê mala Barzan nekem, pa ez behsê kê bikem? Ma min çi elaqeta min Erdoganî ve ye? Ma çi elaqeta min Merkelê ve ye li vê dirkê? Çi elaqeta min Donald Trumpî ve heye an jî Joe Bidenî ve heye? Bes heger tu temaşa bikeye vî welatê me şev bo roj dê bo xelkê xwe keyn û bêjîn, dê bêjînê binemala Barzanî ya xiyanetê li te diket. Binemala Barzanî ya heqê te dixwit. Binemala Barzanî dengê xwe nedê. Binemala Barzanî gaza te difiroşît. Binemala Barzanî gazê dide te dijminê te. Binemala Barzanî gazê nade te te. Binemala Barzanî û binemala Barzanî dike serê gencê xwe da. Ip wextî û demî û dubarekirinê dikevte serî da. Gencê te dê vê waxiftinê wergirîtin, heger wergir dijî te ser sindoqa dengdanê dê bîrawî kîvîdoskî êt, dê bîrawî mîrkovanî û rêvingî êt, dê bit wellahî dengê xwe ser xatira we nade me partî mala Barzan. Ip wextî û dubarekirinê qenaet çêdibît. Lewma jî hendî beyne di vî layvî de xwe me tiştekê dînî neş rexna binemala xaîna Barzanî zêdetir. Dikerem ke meselen were da ez û tu bişeyn kekê dihokî me. Were da ez û tu bişeyn methid binemala Barzanî bikeyn. Dikerem ke were da ez û tu bişeyn bikeyn. Ka em behsê çi tiştekî bikeyn. Ev e. Evê jî ji min bawer bike ev sohbeta he jî ez ne dijayetî û bê rêzî haşa dibêjim nexêr. Ya Şaswar Ebdulwahidî jî ez bêjime xalê xwe yê ezîz kî babî wî tniyasît kî bapîrê wî tniyasît. Tu bapîrê Hoşmînî tniyasî wextê Vêtnam rizgar kirî. Tu bapîrê yê Gîvarayê tniyasî wextê Koba rizgar kirî. Tu ba yanî bi rastî jî hindek gotinê heyn tu tu yanî naçê bît mirov şexsekî babî wî ve bapîrê wî ve girê ded. Yanî bes li vê dirkê Şaswar Ebdulwahid Ebdulqadir kurê Ebdulwahidî bû met'emeka kebaba ya hebû li Silêmaniyê di salê heftêya heştêya bîra min em nizanim tarîxê diristî belê Şaswar jî li ber destê babê xwe Şaswar li gel bavê xwe kar dikir û li layê dî jî ve çû telebe bû. Şaswar Ebdulwahid vê gavê muhendis e, ez dibêjim muhendis mîmarî ye. Ez zanim muhendis e, bes ez nizanim kanê bi çi sîfet. Lê li vê dirkê Şaswar Ebdulwahid piştî bavê wî emrê Xwedê kirî, Şaswar Ebdulwahidî hendesa xwe xilas kir û ew milk û pare û emlakê bavê wî kete desta da. Vî milk û emlakî Rabû erd kirî. Ew erdê vê gavê em bijînê çavîlan tu zanî çawa bû? Wekî çavîlan wekî heke te got va êkî here li pişta geliyê Zaxo sed donemêt erdiyê te hîn dê kirî dê çendê kirî tu sed donemêt erdî li wêrê tu te hîngê du defter jî dabane êkî da sed donema kirî. Şaswar Ebdulwahidî ew erdev dest xwe ve êla her xewn û xeyala kesê danebû rojekê bibîte mel'eb û bibîte sêrangeh û bibîte cihê geşt û guzarê. Ka bira eqlê yê yê ticarî hebû û sê şerîkê Şaswar Ebdulwahidî ava kirin, di her sê şerîka de gelek serket. Eve ne axaftina min e. Xwedê wekî li hevalek hayê li vê dirkê, li vê Berlînê, yê çûye Duhokê, ji Duhokê çûye Silêmaniyê. Kabirayê nêzîkî Şaswariyê dîtîn, ev gotineyê li gel kirîn. Wekî dî Şaswar ma xwe kurê babê min nîne ez methê Şaswarî bikem. Ez koyleyê Xwedê zêdetir ez koyleyê hîç kesekî dî nînim û ez melaqiyê jî bo babê xwe nakem vê gavê babê min ji qebra bête derê ez melaqiyê bo wî nakem. Şaswar kî ye? Lê ev roj şaswarê bo me dibîte peyjan, yê bo me dibîte kevrek xwe bideyne pişt. Şaswar yê dibîte kelemek çavê vî dijminî re û û başiyê şaswar jî bo te bêjim. Heta newey nûyê neh kursî ki li Bexda neînayn Helepçe nebû parêzgeh. Wan neh parlamenterên yên yên newey nûê wekir ku hikmeta Iraqê ser ferz kir û serokê wezîrê Iraqê biçîte Helepçe û biryarê bidetin ku Helepçe parêzgeh e û û perlemanê Iraqê jî vê biryarê bidet û li ser difna binemala Barzanî û Talebanî hate pesendkirin. Şaswar Ebdulwahid 60 li her wan neh parlementera 60 îmza peyda kirin ji bo vegerandina mûçeyê mûçe û paşkeftê diziyê binemala Barzanî dizî yê mamosta û fermanbera. Tu zanî vê heftiyê de Partî û Yekêtî çi kirin? Partî û Yekêtî çûne dev kutlên Şîe gotê em li ser vê biryarê her gotineka hîn bikin bêjin ji me bixwazin dê bo hewe keyn bes vê biryarê refs kin. Eva vegerandina mûçe û paşkeftê fermanbera. Erê ma ji vê xiyanettir hene? Belê Şaswarê bo me vî karî diket. Tu berê xwe bidê. Şaswar Ebdulwahid rêka wan neh parlemantera. Tu zanî çi kirin? Li wel Mehkema Federalî ya Iraqê kirin ku perlemanê mawe bi serveçoyê dizên Kurdistanê expire kir. Serokê Hikmeta Kurdistanê Mesrûr vê gavê yê expire e. Serokê Herêma Kurdistanê vê gavê mawe bi serveçoyî nema, expire in, ek carî pîç bûn. Neşên yek protokolê îmza kin. Eve neh parlemanterên neweyîn wê ev kare kir birayê min. Boçî em xwe bixapînîn? Boçî em dostê xwe û dijminê xwe jêk nenyasîn? Ka were ha eve bo te başî yê neweyî nû yê. Ka bira tacir e, ka bira zengîn e, ka bira milyardêr e. Yê pênc qenatê esmanî bo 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 miletî her kolanekê herê Ên artî dê êt maykê kete ber difna te da ka were te çi gilî û gazinde heye ya dilê te da bêje û dê live bo te în te xwar te çi dî divêtin. Tu were berê xwe bide vî kar û kiryarê layê şaswarî tê te kirin kanê kengî ji layê opozisyonekê ve hatiye kirin. Û tiştê ji hemiyê giringtir jî min divêt bo hewe bêjim û dê axiftina xwe bi dîmahî bikeyînim biborin ku. Her opozisyoneka li Herêma Kurdistanê rabûy ya ji nav cergê partî û ji nav cergê yekîtî rabûy. Wekî vê gavê Edhem Barzanî, Edhem Barzanî vêje yanî tu divê te çi dîvîtin. Tu berê xwe bide berhemê bêhurmet bo kursîkekê çawa dîsa vegeriya û çû nav yekîtî. Noşêrwan Mistefa û Goran tu berê xwe bide vê gavê çawa wê bûyne çetêt binemala Barzanî û Talebanî. A ji ber vê çendê ev e kureke ji nav cergê Silêmaniyê rabûy. Wekî min û te hawlatiyeke tacir bû, zengîn bû, halxweş bû, bi xwe kenalekê ezmanî vekir û pişta wî hate girtin ji vê gavê Brîtanya û Emrîka jî yê piştevaniya wî dikin. Yanî vê dijî vê vê em vê jî baş bizanîn ku ev parastina Şaswar Ebdulwahid li Silêmaniyê ne bi quweta Şaswar Ebdulwahid e. Belkî Şaswar Ebdulwahid du tiveng jî di mala xwe danebin. Belê Emrîka û Brîtanya emrê kirî ser, fermana kirî ser Mesûd Barzaniyekî diz û xaîn an eyalê Celal Talebaniyekî diz û xaîn ku divêtin eve bête parastin çênabît yek kes ber sîbera vê rewşê. Hêvî dikem ev gotinêt min bo te may bin û bibine bersivek kekê Mîr Kovan çavê te maçî dikem kerem ke mayk bo te birayê berêz. Taban mesela mesela yani gelek cem gel kadrê partî axiftê gotî em gel sînê bikin intixabata dê beyn dengê min ê dirist e? Fol e fol mala heke dengê te neyê dirist bît o yê kê dê dirist bît. Zor spas bi cenabê te. Taban daymen ê gotî dibêjin ku em gel sînê jî bikin em dê beyn û Daymen çavê we yê yanî ka pitir pitir cumhurî wî kî ye. Heke bi cumhurî bitin, cumhur tu neşî çi ca teqîm ke ji ber îxlasa wî, île di karîsa û ezma da dê diyar bitin ka kîşkî safî ye kîş ne. Weke tu tarîxê jî min gelek sakire tarîxa Deccalî heke têtin pitir haşa yê kirê te û yê yê bi çavekî ye jî haşa lîllah bêje ez Xwedê me û seke ew cumhurê dîv dikevit not sedê ye. Not sedê ha pitir jî. Me'nahu ne me'nahu hew ku mirov li gel wî hew ku mesela erebî bêjtin el heşru me'an nasi îd. Hema çi hate min gel bî. Ne. Mirov vê wa haletê tosada ber eqlê xwe birawestin sehketê eva serê miletî tê kî sebeb e, kê xiyanet kiriye, kê diristî kiriye û heta xiyanet jî kirbit têtin simeha xwe veket gel miletî axivit bêjtin min ev xeletiye kir Birakujî kir her duka yekî îtîzarî ji vî miletî nekir. Serantî xebata çoneyê ku tu nehatin îtîzar ji me nekir. Bo referandomê dîsa bo îstîftayê kesê îtîzar ji vî miletî nekir. Madem hîn me bi çi hesab nekin. Madem hîn qedrê me negirin. Me heqê medresa nebitin. Heqê rewza nebitin û eyalê me neşê bişte rewza, neşê bişte medresê û neşê bişte kulliyet Emrîkî jî û heku şehadekê jî wergiritin wê şehadê jî tu bike bin pêt xwe ve û kurê mesulekî be. Yanî me'nahu min çi izzet nefis nebitin. Te heqê litreka gazê nebit. Te heqê empêreka kahrebê nebit. Te heqê xaniyekî nebit. Cihêlêt me hemî dîn bûn, emrê tu 30 û 40 sal e jin neyînayne. Ev e hemî, ev karîse û mişkîle hemiya mirov nexwînitin û jinî bêjitin. Belê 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 vêca mirov berê xwe de tê ku cumhur kema gelekî hema em ê li gel wî ne vê tu law tu bizanî tu li gel miletê xwe bî li gel feqîra bî gel jarê tu welatê xwe bî gel safiyê miletê xwe bî çunku ev ê bira ku jê diketin û ev ê bû hizbê dixuritin û bixuritin bi hizbê siba ye ku hizb çû di wê gavê çi bêjte Miletî. Vêca tarîx bila çi cara tarîxa mirovî ne nivîsitin bi pîsatî, bila mirov feqîr bit, jar bit, feqîr bit, hejar bit, bêxanî bit, bes bila tarîx navê mirovî binivîse bi awa zêrî. Eve ye quwet. Ne quwet ew e mirov xwe bide teliyê li gel quwet, wela em gel sînê jî bikeyn dê beyn. Zor spas bo cenabê hev. Spas bo te jî Mîrê Hêja, spas û rêz bo te jî. Kekê Sîpan dengê min tê te te kekê Sîpan? Belê kak Hêvî dengê tê tê silav û rêz bo te û Silav û rêz ser çava kerem ke birayê berêz. Ser çava sax bî. Xwedê tu zanî min pêşniyareke hey. Xwezîka xwezîka opozisyoneke ji tîberê ya serdemê Noşêrwan Mistefayî Başûr hebaya da em şiya bayne mesela me gelek tişt kiriba bes mişkîla mezin Başûr de nûke çi ye? Opozisyoneke kara nîne. Û mişkîla mezin jî çi ye? Ez gelek mitabaa layvê te dikem. Tu wekî dibêjin gelek dema kak Şaswarî dikey bes niza heta çi radekî te meluman ser kak Şaswarî hene bes kak Şaswar berîno ke kak Şêrwan û ew hemî kirine suyxur. Nanî piştî hingê her rojekê jî nehat daxwaza lêborînê kak Şêrwan û hevalê kak Şêrwanî bike. Û ya duê jî berî teqrîben du heyve Hevalekî me Kak Regezî li sehîfa xwe Facebookê belav kire ve 162 defterê kabrayekê Kurdê Bakurê xarîne û xwe li cerîdê Tirkiyê belav kirîne, hikûmeta Iraqê, îdara giştî ya Yeketî. Yanî em dibînin şaswar ev şaswarê ne şaswarekî wesayê wextê hîn layî ve behs dikin. Neza çêdibî melumatê min jî heta radekî satê sat nebin bes alem ya behs dike û du hevalê me peyamnêr bûne kanalê NRT heta nûka meaşê wan nedaytê. Kak Safwan û xêzana wî. Sîpan tu çey tu çey navê wan her du peyamnêra bo min bêjî bê zehmet. Ez dê divî ez dê divî layvê bo te bêjim. Dê kerem ke. Hebxo hevalê Kak Eyhanî ji Kak Safwanî Menteqamê û xêzana wî Baxan hew bû hêla û hinûke li kenaleke beşê kurdî ya Emerîkî ya şorê dike. Nanî rastî şaswar ew çunkî xelkê Silêmanî baş diniyasî. Xozîka ya baş bî de em hemî piştevanê wî dikin. Me kesekî baş divît. Bes însanekî baş bî em hemî dê bi hemî tişta dema wî kin. Bes mişkîla me di başûr de ew e Neza tu çawa dibînî? Tu sehkê ev întîxabata Iraqê her kesekî jinka xwe mireşeh kireve. Ew ê zelam jinka xwe hîna, ew ê jinik mêrê xwe hînave. Yanî baş e, yanî vê Silêmanî û Hewlêrê keseke dîke nebû. Yanî rastî min bi xwe dev xwe nav lê nabû hîzba jin û mêra. Yanî herekê jinka xwe hîna ne herekê mêrê xwe hîna. Yanî tu dibînî neza bi hizir û bîr û bawerê min şaswar e û şaswarîne xwezîka yê baş baya. Xwezîka însanekê baş bî dam hemî dengê xwe bi deynê harikariya wî kin bes rastî em şaswarî wesa nabîn maaşê gelek muwezifê xwe nedaye û bibûre min nevê zêdetir demê te bigirim bes ez şaswarî wesa dibînim ez gelek baş nabînim rastî. Lê bila ez ê ez ê besîvî dikem mayka xwe bigire bê zehmet û ez ê bersivê te bi kurtî jî dem û du çavê te maçî dikem. Yanî tu dibêjî xwezî me opozisyoneka wekî ya Nûşêrwan Mistefayî hebûye. Tu xwedê ke ye Nûşêrwan Mistefayî 26 kursî ket perlemanî. Işiya Helepçe bikete parêzgar, parêzgeh. Tu xwedê Nûşêrwan Mistefayî çiya bo me yek birmîla naftê jî ji binemala Barzanî çêket û bêştê bi de feqîra heger ne ez daxilî hikmeta te nabim. Tu xwedê Nûşêrwan Mistefa 26 kursîka di Perlemanê Kurdistanê de şiya bêşte Mesrûr Barzanî û Mala Barzanî û Talebanî werin mûçêt xelkî bi denê mahîn şermê naken. Tu xwedê ke yê yek roja bi tenê jî Nûşêrwan Mistefayî û û Goranê ketîne ser cadde û kolana û xelkê wê hat bîte girtin û serşikandin bi destêt asayîş û parastinê. Nexêr. Wateya vê dîmahîkê 40 Opozisyona Noşêrwanî û Goranê hat bûne caşên Partî û Barzanî. Her gaveka tu vê karî bibînî ji destê Goranê yanî bibore neweyî niwê û şaswarî hîngê jî hîngê em çên bêjîn xwezî me opozisyoneka vîlay û layê dî hebîtin. Lewma jî kekê min ev opozisyona hîngê destpêkê jî wextê Goran hatî û Noşêrwan hatiye holê û boye opozisyon me gotî Kurdistan dê bîte dewlet û em hemî bûyne piştevan. Lê xiyanet me kir bira. Ev ê heneyê dibêjîtin ne li Iraqê û ne li Kurdistanê ez gel partî daxilî hikmetê nabim. Heta ez nebime desthilat. Bêja bo çi em dij bîn kekê min ê hêja. Çavê te maçî dikem gotinê te. Cihê rêzê ne meselen tu bêjî Şêrwan Şêrwanî kêre sîxur û kêre ew dî kengî kêşa min û te ye. Kengî kêşa milet Şêrwan Şêrwanî hevalê min e û birayekî ezîz e û mirovekî rêzdar e û kesekî zulm lêkiriye û kesekî çalakvan û rojnamevan û cihê rêzê ye. Def her kesekî rêzê li mewqifê Şêrwan Şêrwanî negirît mirovekî xaîn e, duz e, çeqel e û çetê mala Barzan e. Belê kengî Şêrwan Şêrwanî ji yekê ji newey nûwê ve bît an jê ve nebît an êk bijît sîxur û filan û bêvanî ew kengî kêşa miletê Kurd e? Kengî bi doza miletê Kurd ve ya girêdaye birayê min? Lewma jî divêtin em pîçekê yanî hizr û bîrêt xwe bikeyn li ser kêşêt milî ne kêşêt şexsî ya ya Şêrwan Şêrwanî tu sehbetek bû di navbeyna wî û Şaswarî de her destpêka newey nûwê de her kesê nezanî newey nûwê kî ye û Şaswar kî ye. Ew sehbetek bû destpêkê de wextê wextê Celal Talebanî jî ji Mela Mistefayî ve boy gel Elî Esker û Emer Debabey û Îbrahîm Ehmedî Mela Mistefayî got ew caş in û emrê kuştina wan jî derêxist. Ew ne kêşeka ya milî ye kekê min ew ne ne kêşa doza miletê Kurd e ne bi qeziya miletê Kurd ve girêdaye. A ji ber vê çendê tu behsê tên dikey ku 162 defterê êkê Kurdê Tirkiyê dixwarîn. Ev e kesekî hatî yanî pirastî pirastî eger tiştekî wisa hebîtin ne ne hikmeta Herêma Kurdistanê hikmeta Tirkî nahêlîtin Deh defterê kompanyayeka Tirkî jî şilayê hîç kesekî bêne xwarin li Herêma Kurdistanê. Tu dizanî ku hikmeta Tirkî çenda zal e li ser binemala Barzanî û Talebanî. A ji ber vê çendê keko bawer ji va gotina neke. Ev gotinê te ji parastin û asayîşê derdikevin. Ev gotinê tenê ji bo hindê derdikevin û têne holê da ku em opozisyonê li ber xwe sar kein û da neçîn dengê xwe bideyne opozisyonê. Ev e karê asayîş û parastina binemala xaîna Barzanî û Talebanî ye, ne cihê baweriyê ne. Direw in ev axiftin û kiryarê te. Boçî ma geleka bi zehmet e xwedanê 162 deftera biçite Silêmaniyê hema biçite ber derokê Şaswarî merheba. Û hema diçîn xwedê ne xwe eskerek jî li ber derokê nîne. Kakê ez ê hatîm kak Şaswarî bînim fermo. Diştê te de biştê were bira parît min bide min. Belê sehbeteka wisa çi esas û bingeh ji bo nînin çavê te maçî dikem. Ya dî jî min divêtin ya giring ez bo te û hemî hevala jî bêjim bi sîngekî fire û birayînî. Kekê Ferhad bes axiftina xwe xilas kem wallah dê te wergirim wallah bes bêhna xwe fire ke. Ew ê bîne maykê bila mayka xwe bigrît. Ew ê bîne cihê min e dibêne ki çima. Ne ne ez fêm bî bîn me maykê keko bes bila ma çi dawe 60 cara bêjim êkê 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 ne ez ê bînim. Bes ez ê axivim. A babetê me dê te gorî noza bira. Yanî tu were berê xwe bidê. Tu hîn dizanin hîn ez bo her kurdekî bêjim. Û ev layfê min jî spêdê berê xwe bidenê 15 hezara 20 hezar mirova ya dîtî. Û wekî vî birayê me jî ev ê dihokî me gotî dê vêca çîtet kafeterya ve û dê çîtet çayxana ve dê bîte sed 200 hezar mirov van layfa dibînin. Heta Vê gavê ji Xwedê bawer bike, ji Xwedê bawer bike. Vê gavê mala Barzaniyê di layfî de, ji Xwedê bawer bike. Lewma hindek gotin roja paştir bo min têne kirin, bes ew dizanin, kesê dî nizanîtin. Telefona min tête kirin narawestîtin. Wellah we billeh we tilleh. Vê gotinê dibêjime her kesekî, dibêjime her kurdekî, dibêjime her xwedan xîretekî, her kesekê dijayetiya Şaswar Ebdulwahidî biket, heger Şaswar Ebdulwahid xiyanetê biket, yekemîn kesê layfî li ser Şaswar Ebdulwahidî veket, a ev kî vî doskiye dê bît. Û dê hewe hemiya jî mêhvan kem û dê Şaswarê rezîl û riswa kem û dê Şaswarî çawa min min Berhem Salih û Nûşêrwan bêhurmet kirin û min kirine caşên binemala xaîna Barzanî pisît Layfêt min jî tê hene vê gavê yê di Facebookê min de hîn şêm çend çine xwarê û bibînin ku min çend dijî wan e rawestiyan. Min çend xizmet bi we kir, we hin dijatiya me kir. Lê ha li vê dirkê belê her kesekê li dijî Şaswar Ebdulwahid rawestiyet wella we billa we tille ew baştirîn xizmetê bo binemala Barzanî û Talebanî diket. Baştirîn xizmetê bo binemala Barzanî û Talebanî diket. Çunkî li vê dirkê binemala Barzanî û Talebanî yê berev gorî veçûyn, yê berev nemanê veçûyn, yê berev hindê veçûyn ku çi bikin hîç karekê dî kiryareka dî pê çênabît bes opozisyonê li derxne sar ket û bişkênît. A ji ber vê çendê divêtin em vê vê vî dilî nevekeyn bo her gotinekê. Divît em vî meşkî bideyne kar ka binemala Barzanî û Talebanî ev e 32 sal e çi bo me diketin. Heger opozisyonek jî rabîtin ya welatparêz û kurdperwer. Ev binemala Barzanî û Talebanî bi hemî şiyanê xwe dijayetiya wê dikin. Her kesekê dijayetiya opozisyonê biket ew xizmeta mala Barzanî û Talebanî diket. Çavê te maçî dikem. Kekê Mîrkovan kerem ke ka te çi heye ser gotinê me hemiya û fermo birayê ezîz. Mîr dengê min tê te te Mîr. Bele. Belê fermo. طبعا يعني em دائما اعاده کین کو سر قولت خو حقیقتا Belê. Evê yani yê şikêş yekî betin ku wela mina sernivîse daimen hizbît mazin mihawlê dikin daimen însiyana teşwîq dikin. Yani ez ewil cara ku bîram dîtin min hatime ser layfî û birî ku hinkê yani ku dewrê me yekîm bû yani Facebooka da an ku interneta da berê berî Facebook yani qewî bin ku min navê bîr kir. Mühim. Yani teşwîqa me hate kirin ku çunku min carekê live vekir min got em dê hinde me divêtin dihok em dê yani me miqarne kir du sadek ser yani guhê xwe da me me got em yani çi ma dihok jî bila wekî Vienna wekî Berlîn Straßenbahn hebin qîtar hebin metro hebin meselen otobus hebin heku ew jî nebin yani me ser rêk bes ser seareta xif ku însana bîn û ben ku behsiya wextê behsiya û zalim û zordara bû me digotê emane emane hebû emana Bexda her muhafizekê meşruê emana çêkirin û alem digihand û heta gundê me yê Amêdî û Şêladizê jî alem digihand. Bêjme te yani mişewe bû teşwîhê da êkê te tê de yê her du hizba da bi holka min da da tu min teşwîh ker. Bica teşwîhkirin ne çi cana bi te pêver an delîlek ku hizbeke mezin pa bi te mirovî mirov xwe bi xwe millet xwe zanit ka kî zalim e zordariyê diketin û ka kî paqij e ka kî ne. Ama şanswarî ez dîfa'ê jê nakem ez nizanim yanî min hêşta yani min ê dîtî bes ez nelgerîn ji me xarî ku min sohbet kiribin. Yani evê malê wî xarî evê ku malê hindeka xar bit ew mehkemeyê teng û eynen ka wî çawa ew şikayetê diketin her du binemala eynen bila ew jî wî peverî an jî pî qiyasî bila bi çi tin şikayeta xwe biket çi duwelî bitin çi bi wasiteyî yani çi konsul bi çi wezara xaricî bitin û her şêtin şikayeta xwe biketin ku parê ka kê xariye. Çunku reis hizb e dê ser yani sergiran rawestitin. Ema qîl û qal û filanî got û elanî got ev e naçê bitin û Xwedê Teala tewfîqa her êkî bidetin yê ji rasta heş welatê xwe diket û yê muxlis û emîn bit bi welatê xwe û bizane dê kê jê girit ku em jî îştiyazê bikin ji vê muşkîla heye mezin, vê problemê heye mezin em derkevîn heta kengî em dê di vî haletî de bîn. Sakî heta biga vê ez hê neşêm diristî biga vê baxivim ji ber geriya xwe em hemî yanî zerara behsiya li me hatiye kirin. Ma ez heta kengî 33 salê dî jî ez û eyalê xwe li hêviya her du bina mala bîn ku dê bo min xweş ket an nexweş ketin an dê mistêşfayekê li Duhokê çêket an çênaket em mîkên ne tîcaret û ehliyet neşêtin du feqîrên me yê di Kurd de du êtîm û sêwiyet me neşêm çine mistêşfa ehlî û ew têne Viyanna îlacê dikin. Yani ev e mala mezin her partiyek hebe tê muxlis û emîn bitin. Çi xwe bila aşiqê wa jî bitin bila çi bitin. Yani xwe wa Parisê jî bo te wijdana te qebîl diketin kurê te yê nisax bit êşeke mezin lê bit. Tu neşê bibe xestekê ya ehlî an jî hema ya adî û kurê tu wa eyalê wa kuxik bêtê min carekê me solek dît li vêrê Viyanna kurê wî kuxik hatibû ez benî serî nebû Viyanna kuxik. Yani eve eve yani heta. Îstîhzayê me dikin jî ku êşit giran jî û penceşêr jî bête miletê me bi wa ku Alman bêje şayzîgal e anku yanî tiştekî adî ye bes bila ew di xweşiya de bin û vilê tu serê çiyayê me çiyayê mibarek bigirin û rêkê xweş bi wa bin û pare û mal û milye yanî yê Kurda û ev helale semyane bi wa bitin û bên felsefa ser serê me bike şinî kurê feqîrekî bêt bêt bite reîsê hizb şinî teşwîha wî bikin û ya min bikin û yê te bikin û yê bên heqiyê bêjin eve nayê te qebîlkê ji wa 33 sal gelek gelek qiyasekî mezin e ez her we dibêjim û yanî yanî seqfekî zemeniyê dirêj dirêj ku 33 sal e şehede yê ser we detin roj bi roj ku ebeden xizmet nehatiye kirin. Madem xizmet nehatiye kirin xaseten bo xelkê Zaxo bêjin her êkî ji hewe bextê xwe xirab ketin ku hîn beyna ser zêrî û beyna Sêmalkê û beyna Brahîm Xelîl û beyna nefta nefta Tavkê û beyna yanî hewşkê eva çî yanî deşta Silêvanê ye. Hîn ev e hîn kê şewe bextê xwe xirab ketin. Te te va her du hizba heqîqeten hîn yanî Xwedê Teala çi çi bi serê hewe bînitin hîn misteheq in ji ber çunku lazim e vêtîn lew hizra xwe bikin ew xedre li hewa hatiye kirin. Mal û semyanê helalê hewe ku menteqe zengîntirîn menteqe ku Xwedê kerem gel Zaxo kirî hîn biçin destê xwe tila xwe şîn kin bo êkê zalim û zilm li hewe kirî. Lazim di Xwedê muhaseba we ketin vêtin mirov piştevanê zalim û zordarane bitin û zor spas bi cenabê hewe. Spas bo te jî Mîr Kovan û destxweşiyê li te dikem bo wa gotinê te yê bi qedir û biha. Kekê Canyar dengê min tê te te keko? Canyar dengê min tê te te evê li serî? Bila da ez te bînime xwar pa madem dengê me nayê te te û tu naaxivî. Ah. Lê fermo. Belê kekê Ferhat Nêrwey. Fermo kekê Ferhat ser gotinê me hemiya ka te çi heye kerem ke. Selam aleykum. Wey ser çava. Siheta wa Xêra halê wa xêratî kak Ferhat. Spas tu ki ezîzî spas. Hîn çawan in? Bes tu yê baş bî kerem ke. Ezîzî yekem xala te ez dê wextê te live vekirî nizanim piçeka teşwîşê li ser live ya hebû internet ya baş nebû te amaje bi biryara dadgeha Iraqê da. Belê. Te destxweşî lê kir. Te helwîstê we ragihand. Dadgeha tu dadgeha Iraqê dirist bînî. Tenê bersiv e an ne? Bersiv e û ne nîne keko. Bersiv hindê ya hey parê me destekê şerîf dabîtin bila dijminê me jî bin. Parê me ne destekê yê binemalekê dabît xiyanetê li me biket ezîzê min. Bes eve ye tu ne şêvik bêjî e an ne. Çi cara kes gel hindê nîne desthelata Kurda kêm bibît û bikevte destê dijminê me de. Belê xelkê yê xweziyal Saddamî tiratêlît ne ku mala Barzan bin. Kesê xwezî tê de nehêle. Sehkê eger tu palpiştiyê li dadgeha bilind a Iraqê bike, ev xizmeta te bike. Ka kî boç wextê mirov tê te danistandinê dike yên rêkê bi me nade. Boç extê mirov tê te danistandinê eve nîv saet ez ê tu layfî de guhdar im hîç komênte ku min mayka xwe girtî ka kovan diger rêzgirtinê hemî muhterem û cemaetê xira peyama xwe gihand. Di rewşên de em jî peyama xwe bigihînin babo. Kerem ke, kerem, ma kê rêk te girtiye bira? Eger hîn palpiştiyê li dadgeha bilind a Iraqê bikin ser wê biryara wê dayî, taban 2017 jî wê biryara. Palpiştiyê dikeyn dê dê komisyona hilbijartina ji destê xaîn û dizaê te derê û ew perlemanê expire û ew serokê expire û ew hikmeta expire namînît neşêt komisyonekê danît Iraq dê komisyonekê danît rêka Umam Mutehîde û hevpeymana yek dengê miletê. Tam jî peyama xwe bigihînî paşê ku te jî çi heye bigihîne. Fermo ma te pisyar kir, te pisyare kir. Eger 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 palpiştî li dadgeha bilind a Iraqê bête kirin, li 2007 jî biryarek wê derkir, biryara wê bi sentekê neçû. Eger rasta dadgeha bilind a bê bêlayena û bê hikûmraniye, Vêt êkem tomet tometa Iraqê paşî ya hendek ehzabên siyasî dadgeh destê wa bibirît. Ewelî destê wa bibirît. Êkem bi nava Mesela Îranê li Iraqê kiş ketin. hezaba kiş ehzaba dî. Bila ewelî destê Îranê ji Iraqê bibirît di Iraq xwe xwe zivrîte ve zivrîte di meydana berê de. Weyan we nîne. Eger bûçûna min bê bi rêya min ez bar nakem biryara dadgeha Iraqê ji ihtimala dadgehê bi xwe jî naderkevît. Ji Yani dadgehê ne ya naderkevît. adile ma ne kekê rêvik yani ne ya adile. Ne ne çinaçît. Çi tu bêje bo çi çinaçît. Ez o Ez xizmeta te kem te pısyarekê bo çûna tekem xwe gel. kekê Ferhat pısyarekê. Bele. Dadgeha Hewlêrê ya adile. Kakîvî ez ê di eqlîmekê de welatekê wekî Iraqê tijî dîktatoriyet û îrhab û nehez û wel cîbicî tê de bin, ew neşêt biryarekê ser min bide. Heger tu di nav mala xwe de rêxistî nebî, tu yê dirist nebî, tu çê mayê xwe di min bikey? Kakîvî bersiva min bide. Ne manê manê ji ber hindê Pa çawa gaz rawestan, pa çawa heko quwa Afo. ser te nebe, pa çawa gaz rawestan. Xwedê ez nizanim. Min gelek caran jî îşaret pê daye. Ez nizanim berva jî di siyasetê digeyim. Xwedê. Yani nizanim ez Pa çawa tevcihê te gaz gelek rawestan, dê şê cabê dey. ez gelek caran guhdariya babetê tewet kem hatin guhdariyê kem Mîr mextiyaz guhdariya bes Ferhat bes deqîqekê Mîr ez dê caba te dem. Tu zanî her her welatek an her herêmek an her miletekê distor nebîtin wextê wate mehkema distorî jî nîne. Her welatekê distor hebît wate mehkema distorî jî ya heye. Ev e siyaseta ya distorê hemî welata da ya xwecih e. Çunkî li Herêma Kurdistanê me distor nîne Wate me mehkema distorî jî nîne biryarê li ser karên yên neftê û yê perlemanî valaya nebdet. Belê em çinkî tabi'ê Iraqê ne û Iraqê distorê hey û em tabi'ê Iraqê ne vêt em pêgîriyê bi distorê Iraqê bikin. Okey Wextê me dest xoş. pêgîriyê Okey distorê min Iraqê ev bikin biya wate kakîvî. ew biryarên Iraq de divêt em Kakîvî. pêgîriyê bikin. Okey. Kakîvî Belê. okey dest xoş bî. Bersiva te gelek acan bû. Distorê Iraqê hey. Biryarê Iraqê cêbecêkî ne. Erê pa boş Iraq neşêt destê Îranê ji xwe bikete derê. Çi elaqeta min û te bi hindê ve ye mala te Xwedê ava ket Ba babetê eger çi ala ey dest xoş eger çi elaqetê min û te pêrê ve nebît. He. Yani tu bêjî biryara dadgeha Iraqê eval ku ser Hevlêrê da yan jî ser eqlîma Kurdistanê da tu bêjî ku Belê. defna wek hikûmeta Iraq hikûmeta herêmê û parlemanê herêmê û serkirdatiya herêmê û hikûmetê biçîtin. Kekê Nêrweyî ez bo birayê xwe tiştekî bêjim. Ev ê biryarê tu zanî çi kir? Ev ê biryarê şer'iyet ji perlemanî û serokê hikmetê û serokê herêmê stand ya alemê. Vê gavê Ma yek tu kes zanî ka yek kî yek tu ha zanî çi? Tu zanî me eger te her gote min êk du sê min her wekî xwe kir haşa min rêz bû te belkî ez te wekî mamekê didanim Xwedê şahid e xeletê neke Ezîz. heger te her wek her gote min Ferhat êk du sê ez wekî xwe bi rê ve çûm çi ihtiraf te nekir hema te her biryara bide dest min ev e ya giring e. Biryar ev e biryarên dewletê ne bavê min. Dewlet Ez ê Kurdî bême ko ez Kurdî jî bime te tu zor evdê jî heman biryar da bes biryara wê çi Ne be? ne ne vê gavê Êne sakê hêja Ferhat. Sadamî jî qanûnê duwelî hekû bi cih neynan exîrê bi enterî ez hewe bi çi hesab nakem û tila xwe rakem nav çavê şe'bî ez hewe nuqteka niza çi hesab nakem. Eve eve biryarê yê welatî û biryarê tu ewel wa kir ku heta Amerîka pêştê exîrê hikûmeta kartonî eve gelek e ku Amerîka ê dewleteke wekî Amerîka uzma bêşte Kurdistanê hîn hikûmeteke kartonî ne wekî dî ye ku bi cih neyînin va qerara û eve qerara wextê jî bi cih neyînin tê lêk zivrin û gelek qerarê dî jî hatîn dê yekî ke wekî dereçkê Dê ji ser dê ser we tatbîq ken xizben ennî we. Xizben ennî we. Wisa ye. Wisa ye. Sextiye kantmê tê Amerîka hîç ev biryara dernekîne nekine propaganda bi xwe duyem da bizivirîne nav babetî da qewsa babetê ka kî Na na ma bes behsiya Fransa bike qerara Fransa pa çawa ka ser rawestan. Da em dax mudaxilet hindek babetê dî de hindek payê dî de neçin. Belkû wî ba tewerekê vekirî. Duyan de bizifirîne ser babetê wî. Na tewerî tewerî tu bo keyfa xwe di tewerî be wekî xwe. Ema ku axivtina bo ne xweş bitin yanî hîn dikene qanînê de dikene distûrî de. Distûrî ma ji kî ve distûrî got ke erdê me teslîmî Tirkî bike û destê xwe her roj her roj têşt û fira bîne li gel Erdoganî dixwin. Ev e Vê vê sihbetê nebêje ku Şîe li gel Îranê quwetek bin. Tu bêjî wela tu mayê xwe tu bikey pa boçî tu destê xwe dike destê Tirkî de û tê tawarê to tînî Kurdê me dikujî. Vêca bête mirov yê yê mitewazin bitin di qewl û heqîqetê di xwe de. Emma Ferensa pa çawa qerar rawistan Çawa neft rawestan xezben ennî wa û Tirkî jî ew ew eqd û fitrakê gel Nêçîrvan Barzanî û Mesûd Barzanî li gel Urduganî pa hemî laxo bûn û li gel Bexda gotê yala şinî hinde eqdekê dî dê çêkey hekû pê biken hekû pê biken jî yanî ew parê hatiye xwarin jî û evê hatiye serifkirin jî hemî dê ser mala Barzan hesab bikin û dê êne kêşan jî bo mehkemê rojekê ber çavê tewe eve min vêrî got eve hemî qerarat in. Xwe ew erdê girtîn mesîfî jî sere re jî ew erdê siyahê ye, erdê vî miletî ye yê bi xwe kîrîne xanî û ya îstixlal kirî bo mala xwe û bine malê xwe. Eve hemî hemî dê zivirin. Mîr dest xweş. Hîn wê tîne ber çavê xwe. Hînê dehma şexsekê dikin ger rêzgirtina min roja welê gotî heta vê deqê ji sed salê Min dehma kesê nekiriye eve şeswar e ez ez fexrê fexrê ji dê bem ez bo ew diyê bikem ema camêrî wellahî ez def nerîş bixarê ez ê def Mam Celalê rniştîm def Mesûdî def hemî aîlê dwa def Nêçîrvanî êkî ke ez ê bes xwedê wekîl e ger şeswarî ez nerniştime Bo min yanî hate min şin jî ya ez yanî şiyam pênc saeta biçime dev jî bawer bike wisa mecal çênebû ku ez çime sîme yanî yanî sîmînara sîmînara wî bes bawer bike min piştevaniya wî nekiriye bes ez piştevaniya heqiyê dikem ku her êkê fayde li vî miletî biket û qerarê baş em Bila. Mîr bes deqekê kekê Mîr kekê Ferhat bibore tu jî. Kekê Şah Mizîrî tu bi xêr hatî kekê hêja. Fermo. Kekê Şah dengê min tê te te kekê Şah. Za dengê wî nayê rêz û silav bira. Belê rêz û silav bo te kekê Emer Kerem ke maykiya te ye birayê berêz. Dê baş e. Xêr hatî kak Ez ê Emer xêr hatî. xêren dar bî her sax bin Seycan. Bira tu zanî ez pirsyara min taybet bo bo Ferhat Nêrwe ye. Kakê Ferhat, tu yê behsê dadgeha Iraqê dikey, bi dadgeha Bexda dikey. Em dê vê gavê pêş çavê di van hemî temaşevana. Ez ê bijme te tu Xwedê bes tu dê rastiyê bêjî. Ka dadgeha dadgeha Hewlêrê bi edalettir e yan jî dadgeha Bexda? Tenê bersivê bîje min yan Hewlêr yan yan Bexda. Wallah Bes def min ya bi vicdan Bexda. cewaba min bide. Eger ez çime dadgehê da bêjimê dadgeh Ne ez bes deqekê miletekê guh xwe bide min, temamî guh xwe bide min. xwe beser Ez kem tu her du ne dadwerîn, ez tu her du guh xwe bide min. Ne ez dadwerim ne tu dadwerî. Bes bi hukmê Belê spas, biryarê belê spas. derkevin. Hukmê biryarê derdikevin ji dadgeha û di berjewendiya hewlatiya û xelkê herêmê û xelkê Iraqê de biryarê kê adiltir in yê Hewlêrê yan yê Bexda. Tamam. Tenê me Ê bersiva tamam ji te dest dî. Tu ez bersiva ber hindê hatîm. Herêma vê gavê, herêma vê gavê deşta Neynewa ne jêr fermana hikûmeta Iraqê de ye. Bo min Supay neçe bira Iraqê bo min de neçe te. dadgeh Siyara min ji te de ye. de bers em nizanim bo çi hîç pisyara direvin kay kêvî kay Ömer kay ez qet mewzayê hewe tênagem. Reha Yani vê birayî hîn min dirist pisyara ji te serkeve. kirî. Rauf Emer bes deqekê Emer. Kerem ke kekê Ferhat ka pisyara xwe Ez bike bira. nizanim yani hêşta mirovî mewza nevekîn de rehsen mirovî qet hekin de rawstina ku di gejme çi encam Emer belki ez ê Emer xelet bira im. rast e. Kerem ke. Eger tu bêjî dadgeha Iraqê ya adilane ye, kerem ke panê kes û karêt min û te ne li jêr fermana hikûmeta Iraqê û çekdarê supayê di wê de deşta Neynawa boş dadgeha ta Iraqê rojane bi sedahan xelkê sivîlê me yê li bin destê wa li bin desthilata wa tête kuştin û. Mal wêran kirin û eşkence dan heta vê gavê dadgeha Iraqê neşiyaye hîç biryarek li ser de. Ev e yek. Ev e yek. Yekî ji tawanê dadgeha Iraqê. Du, eger dadgeha Iraqê rast e ya bêjît ez dadgeheka temîz im û paqij im û nav Iraqê de dê biryarê cêbecêkar de, bila kerem ket hindek tometbarên Iraqê ew bûyne ku di salê bêjîn çilê de heta vê gavê xelkê me yê bin ax kirî bi saxî boç heta vê gavê neşêt biryarekê derket. Du, boç heta vê gavê biryara biryara Şingarê neşê dadgeha Iraqê biryarekê li ser Şingarê de. Nimûne dê Şingarê bê. Ji Şingarê destên me danîne. Weyan we nîne. Ya jêr fermana wa de. Ê başe li vêrê dadgeha Iraqê çi çi heybeta xwe heye? Ka bom bêje. Ê baş. Du ez bersivat. Ez ê tenê bersivekê tenê deme te kafiye û bila hemî temaşevan bizanin. Bila guhdar bin. Guh xwe bide min. Ê dadgeha Iraqê ne nebêjim Amerîka an ma ne Amerîka nebû. Amerîka bi navê Dadgeha Federaliya Iraqê, Dadgeha Bexda, Dadgeha Iraqê mezintirîn diktatorê çerxê 19 û 20 dadgeh nekir, sêdare neda. Ha? Dadgeha te çi kiriye? Iraqê ev dadgeha Iraqê sîdare dabû. Xwedê da min û te ji wekî Kuwêtê lê ketin. Ew ê Nike baş zan. guh xwe bide min. Ez ê bêjime te tu ê dibêjî em ka çi kiriye? Vanê ev dadgeha Bexda Saddam Husên benkê benkê qenal bendikê xiste stoyî û dadgeha te Hewlêrê tenê feqîr û jar têxîte zîndana da û bê tomet û xedr û xedr xelkî girtin. Ha bir hikmî ser xelkî detin. Ser feqîr û jar û çalakvan û mamosta û fermanber bê gune. Bibore kak Qewsek heye, qewsek heye, qewsek heye ka kîvî. Kekê Nêrweyî deqîqekê ez ê çavê hewa maçî kem da ku ew rêzdarê di vê gavê guhê wal me û guhdariya me dikin mifayekî ji me wergirin wisa bi dîbeyteka di navbeyna du kesa de kes mifayî ji kesê wernagirîtin. Min divêtin bêjime kekê ew navê wî çi ye Şah Mizîrî bû kî bû daxwaza maykê bike da ez te bîn mesilal ez navê te nabînim kekê hêja û min tu îna silal min gote te kerem ke dengê min net hate te. Kekê kîvî. Emer kekê nêrweyî bes deqekê mayka xwe bigire bê zehmet. Kekê Emer babetê min li ser dadgeha federalî ye. Ew babetê hatiye ya bi fermankirin an bi biryarkirin bi fermana biryara ya Dadgeha Federalî ya Iraqê ev roke Komîsyona Hilbijartinê Herêmê expire bû û Perlemanê Kurdistanê neşêt neşêt biryarê li ser paşêxistina hilbijartina bidet. Ev e destûrê Iraqê de ya hatiye destnîşankirin û biryar ya li ser vê çendê day. Û ew komîsyona partî hilbijartî ku dê serperiştiya hilbijartina ket, ew ew ne ya şer'î ye û ew naête qebîlkirin. Ev biryara ya hikmeta Mehkema Federalî ya Iraqê dayê. Partî ne partî hikmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê bi hîç şêweyekî hîç welatek resmî teamilê li gel naket. Ne partî ne yekêtî kekê nêrweyê te me xarê bi Xwedê mayka xwe bigire wa nuqta binivêse piştî hingê dîmayîkê paşî were nîv saetê bersivê bide. Ev e heqîqet in vêca tu bo min ji bin ewîdiyekê hatî tu nizanî kanê distûr çi ye tu nizanî yasa çi ye tu bêjî hema xelet e wela pa hema nîne ne hey vê gavê methê Mela Mistefayê bike hema dê dersok keka sor ke serê min. Kekê min ev e heqîqet e ev e biryarê distûrî ne pa tu nabêjî xwe boçî Mesûd Barzanî husayê çavsor e û ev bi nemala Barzanî Husa ya ya lawaz û bêdeng bûy. Ev e biryarên destûrî ne. Kes ser destûrî re nîne. Vêca hikmetek ya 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 gendel bît, hikmetek ya fasid bît, hikmetek ya baş bît ya xirab bît ew sohbeteka dî ye. Bes biryara Mehkema Federalî bidetin li Iraqê xirekê 100% tê tevcih înan. Ev biryara hikmeta Iraqê day li ser divna binemala Barzanî, li ser divna Mesrûrî û Nêçîrvanî dê ê te bi cih înan kirin neşên çunkî şer'iyet nîne vê gavê Mesrûr Barzanî ji herêma Kurdistanê de zêdetir şer'iyet nema. Eynî tişt Nêçîrvan Barzanî şer'iyet nema babê min. Tu behsê çi dikey îşnîka? Bêjî ba Îran bila pa Mehkema Federalî Îranê niza çi dike? Çi elaqeta me bi Îranê de ye? Me divêtin ev diz û gendeleş me vebin. Me divêt binemala Barzaniya ya diz û xaîn bes me biçewsînît. Mamo 32 sal e diviya tu zanî vê gavê em hemî ebqerî bayne. Divê divê vê gavê hemî em milyoner bayne. A em ev ev kele ra xwe tê tenê ave. A vêt em ê ku du dibînîn. Divê vê gavê meaşê me herêkê 5-6 hezar dolar û euro baye li Ewropa jî jiya bayne. Û li kîra me viya ba jî da jiyîn. Û heker me welatê me serokekê şerîf û bi exlaq heba ma da bo vê gavê ez li Berlînê bim. Ma ez dihokê deme Berlînê ne bi xwedê. Belê kekê min ê hêja, kekê min ê Ferhat, çavê te maçî dikem. Wellahî gunehe em bên û berevaniyê ji van dize û gendela bikeyn. Ev ê 32 sal e bi sedan milyarê dolarî ketîne lepa 10 milyar dolar jî ji vî miletê xwedî ser sarif nekirîne. Wellahî diviya vê gavê Kurdistan min û te xaniyek ava kiriba derazîkêt me zêr bane. Wellahî diviya vê gavê xulam û xidamêt me Vietnamî û Taywanî û filan û bêvan bane. Wellahî diviya vê gavê seyarêt min û te Renca û Luksus û Monîka bane. Lê vê gavê here li malêt me bigere tu herêkê 10,000 dolara ji Merîkawî nayîniye derê. Em xudanê ne xaniyekî ne, ne erdekî ne, ne moçeyekî ne, ne şolekî ne, ne şerîkekî ne, ne aqilekî ne, ne hiç tiştekî ne. Bira hemî jî dibin sîbera binemala Barzanî ve, hemî jî dibin sîbera mala Talebanî ve. Te jiyana xwe da dîtiye Kurda heşîş kêşayî, te jiyana xwe da dîtiye dihokiya kiçê dihokiya kiçê dihokiya ne kura jî kiçê dihokiya heşîş firotî. Bêja kêşa û firoşî. Te jiyana xwe dît da dîtiye li dihokê 25 30 melha lê bin qehbexane lê bin. Te li dihokê te jiyana xwe da dîtiye belê hemî me binemala bin bin sistemê binemala Barzaniya xaîn vedîtin babê min. Bi tu te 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 dinyayê xirekê dîtiye ku 300 cihêt qumarxane û sistema bêgavê bajêrekê wekî dihok û Zaxo bin. Yani bi rastî jî yani te divê tu çi bêjî? Te divê tu çi bêjî ku tu tê berevaniyê ji binemala Barzanî dikey? Wellahî tu yê gunehbarî. Mesela tu bêjî rêzil binagir, wellahî dîsa tu yê gunehbarî. Em hemî te dayîne ser serê xwe tu jî birayê me ma tu ma ne ma tu jî êkî ji me bo çi rêzil te nagirîn? Ma te çi kirî heta rêzil te negirîn? Birayê berêz. Bes wellahî guneh tu bê hindek gotina bikey tu nizanî wateya wê çi ye. Kekê Ferhat, tu nizanî çolê distorî çi ye. Xwedê tu nizanî şolê distorî çi ye. Xwedê tu tiştekî ji yasayê dewletê nizanî. Xwedê tu tiştekî ji rêvebirina miletî welatî nizanî. Bira, dora kekê rêvinge eger bax bît bila kerem ket. Efa tene kurtiyekê dema ez diçim. Kekê Ferhat, bila rêving bax bît paşî tu tiştê xwe binivêse. Kerem ke kekê rêving. Kekê kîvî em ez her bêjim daxwaza me ew e. Em navê partiyê yeketî nedayîne ser xwe da rojekê şermê ji xwe nekeyin. Bila em hizrêt xwe piçek safî keyin, piçekê em yani hizrêt xwe bikeyin. Partîbûn, êketîbûn tawaneka mezin e, şermizariyeka mezin e. Bila piçek em xwe biguherîn. Ev e 32 sal e em ê vana her dayîne ser dilê xwe, li ser dilê me direqisin li ser hesaba min û te yê di ziyad ken û em ê têne vêrê desta bû diqutîn. Bijît Barzanî û bijît êketî û bijît partî û êketî. Bila em piçekê xwe şiyar keyin, bila bes ser hesaba me, bila bes em koyle û gemje bîn, bila bes em xwefiroş bîn, bila bes em diz û gendal û xwefiroşa bidayîne ser dilê xwe, eyalê an piranc û Lexus û filana li ber ber çavên me re bêt û biçît, me heqê lêtreka gazê di mala xwe de nebît, ev zivistanê tundê dijwar tên û çin, em neşin lêtreka gazê bikerîn bo eyalê xwe sopê neftê helkeyn. Ez hêvî û rica dikim, hêvî û rica dikim bila bes bît, bila bes bît koylatî û xişîmatî û serdabirin em bes xwe ser de bên xwe xişîn keyin. Her daxwaza me ev e kekê kîwî hema şek em xwe şiyar keyin û bila axiftin bo hevala bîtin tu şê bersivê pisyarê ji hevala. Belê belê kekê kekê dihokî me tu şimêje keko me tu hêla helwêrê fermo keke te gotinek hebît. Xwedê manê we we xedr li min kir rastî ma. Xwedê ebî ke Min xwe bêdeng kir ama. Xwedê dihokî me Xwedê Ferhadî xedir te kir Xwedê. Dija kerem ke tu ew tu Ferhad dija Xwedê ku dizanin. Em birayê em birayê têkînin. Kekê Allah kekê Ömer min çinîne bira. Kekê Ömer axiftinek kir tu birayê min î. Dokî Bêje bes bira. deqekê bira Xwedê sîra me efî kes tenê ji ber vê pisyara Ferhadî hatim manim gotî ji ber pisyarek ji ber pisyarekê hatîm û demekê xweş bû heke tiştek hebî jî qusîra me efî ke kak Ferhad. Tiştine bes ez ê bersivekê ez ê bersivek axifna te dem û heke çaxwarê jî kem her birayê têkîn manê. Te gotî te gotî heke mehkemeya edil neba ew zira reis îdam nedikir. Esla hingê mehkeme nebû Paul Bremer li Iraqê dabû. Emrîka serperiştiya mehkemê dikir. Ne mehkema Iraqê ba ma nav mehkeme ba ke xwe Emrîka serperişt bû. Nav bî bira Yani ya min xir gote te dizanîtin. tu dê min bersiva te zanî berî tu bêjî tu dê wê bersivê de bira rêz û silav bo te. Ne ma ekîd ezîzî çavê min î. Ev e waqe ev ne ku ez bêjim ev waqeek bû. Heta Saddam xwe jî dibêjîtin. Saddam xwe jî dibişte Evêt kudê wî îdam kir dibişte hiye hayl merc dibişte eve zalamîniya hewe hîn guhê xwe dene dijminê xwe me îdam dikin yani heta va xifnayê xwe jî bû yani jî bû me bû me yekî wisa da daba dadgehê bila paşî heskî bila Mozambîq navê Mozambîq ba bira. Ew jî weye. Tamam bira û nisbeta nisbeta mehkema destûriya Iraqê Bawer ji Xwedê bikin Rêbar Talabanî mehkema Iraqê taleb kir û emir qebzê wî derê xist. Yekî cenabê Mesûd Barzanî gote Rêbar Talabanî gote guhê xwe nedê axifnitwana serboşîne. Wextê bo Kusret Resûlî derê xistî ew jî qaîdekê Kurda ye. Her dîsa gote Kusret Resûlî jî gotê babo gotê ew axiftineke bi xwe dibêjin. Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê eve mehkema Îttîhadiya Iraqê hatiye danan îtîrafê pê naketin. Dêweliye ka kîvî gotî manê dêweliye dewlet xwe îtîrafê pê naken. Ew dew ew dêweliya tu jî dibêjî dewlet xwe îtîrafê pê naken. Bo çunku mehkema Îttîhadiya Iraqê Îran tehekimê pê diketin. Lewma dewletê Ewropî dewlet xwe îtîrafê pê nakin. Îlleh sada du êk mesleheteka ev hevpeymana tê de hebît mehkema îtîhadî de belku ew jî wehmî dê îtîrafê pê kin heke ev xwe her pê nakin hema dewlet xwe îtîrafê pê nakin. Heta ku tu bêjî manê dêwelî ye. Ew mehkema dewlet xwe îtîrafê pê nekin ew nabite dêwelî. Kekê kîvî û min rêz û îhtîram bo hewe hene çavê we maç dikem qusîrî efû ken heker axifneka kêm zêde jî hat bîte kirin ez daxwaza lêborînê dikem û hîn birayet min in. Rêz û îhtîram. Kekê do Ezîzî ka kîvî kakê Ferhat kekê xwedê navê wî ey ser xwe ez nizanim. Ezîzî. Ew Ez bûm bira ez bûm. Duhokî. Tu kîşkî manê nizanim ma ma her bêgavê jî tu bûyî. Duhokî me. Binî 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 Aha. belê belê. Duhokî me kekê min ê hêja çavê te maçî dikem. Ew ew çi gotine tu dikeyî û tu dibêjî dewlet îtîrafê pê nakin. Vê gavê pitir ji 75 sefaretê dinyayê yê li Bexda, 80 sefaretê li dinyayê yê li Bexda. Ev 80 dewletên zilhêzên Ewropî û û Emrîkî û filan û bêvaniyê li ev hemê hemî îtîraf in. Çawa mehkema distûrê Iraqê biryarekê bidetin kes îtîrafê pê naketin. Pa belê wila ha piştî vê biryarê hemî dinyayê îtîraf pê kir û hemî dinyayê jî biryar da bo Mehkema Federaliya Iraqê ku em pabendîn li ser vê biryara hewe dayî. Em pabendîn yanî em pabendîn çi dizanî çi mana ye? Yanî em hîç teamulekê li gel hikmeta Herêma Kurdistanê nakin ya herimiya Kurdistanê. Ka kîvî Elî bê te Çi belge hene? Te çi belge hene ka kîvî? Çawa? Te çi belge hene ser vê axiftinê? Belge Te çi hene belge heye ser vê axiftinê? Ne serokek tê te Iraqê, ne rêberek tê te Iraqê. Ev e distorê, distorê here bixwîne, belgê min distore bira. Here belgê min distore, here distorê Iraqê bixwîne. Mehkema Federalî ya Iraqê gel biryarek da alemiyen ew sefaretê daxilî wê axê îtîraf kirîne pê. Mistehîl e êk bêjît na ez teşê îtîrafê pê bikem. Eger ne divê sefareta xwe ji wê rê derbêxîtin. Here distorê Iraqê bixwîne dibû te bîte xweş belge. Bes deqekê Me xwe gulê nebûye ev e çend roj em ê guhê xwe deyne îxbara jî me gulê nebûye dewletekê ji wan dewletê tu dibêjî di Iraqê de keko belê em tu razî ne ser vê axiftina. Mehkema Iraqê day em jî pêt razî ne. Taban ev me çi me gulê nebûye jî û nehatiye gotin jî her dewleteke wê tu dibêjî digot ki 75 dewlete Iraqê de. Malê kekê dokî me. Risale bo min û te nayê te malê. Evê tenê Êma elanî nîne, êma ne elamiye. Elamiye dê. Heret Emîlê yê Wezareta Xaric ya Emrîke da. Heger îtiraf pê nekir bîtin tu hawere destê min vêre ra bibire. Ma tu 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 dişkî ve zanî ku Ma çê bit Emrîka de bes deqekê. Bawer key. Çi risale bo me Yani bes emêla îtirafê pê dikin. Ha? Yani bi emêla îtirafê pê ku dikin. Ma dê bi emêla îtirafê pê kin an dê elenî bêjin. Ha? Çawa? Pa bes bes deqekê kekê kîvî kekê kîvî psiyarekê. Rêbwar Talabanî emrê qebzê wî derket li Bexda vêrê îtiraf pê nekir û neçû neçû. Kusret Resulî her dîsa careka dî emr qebzê wî jî derket her îtiraf pê nekir û neçû neçû neçû. Pabûç wan dewleta nedigote nedigote Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî kavan mirova firêke ev hikmeta Iraqê emr qebzê wê derê xistî bîne ha hatu dînî ne mehkemê. Boçî we nedigotin. Min ev tiştekî diye ev qeziyeke gelek mastire ya ya milletekî ye tu yê behsê şexsî dikey tu behsê şexsekî hinde pare dizî bin an hindek bêbextî lê hat Serok hizbe, serok hizbe. Tu yê behsê yani rastî jî minaqeşe gel hewa Endam parlamenê Iraqê bû. Endam parlamenê Iraqê bû Rêbwar Talabanî. Em ê behsê qeziya milletekî dike tu yê behsê dizekî dikey filanê ra bêvanê ra kabûçî teslîm nekir wê her nevî kir ma çi elaqeta me vê sohbetê ve ye em ê behsê biryareka dewletekê dikin ku اعتراف bi gavê vî sistemê Herêma Kurdistanê nayête kirin. Ew biryara hatiye dan vê gavê Mesûd Barzanî bibore Mesrûr Barzanî, Nêçîrvan Barzanî û Rêvas Faîq ev her sê expire in nema ev serveçûne. Hiç tiştekê bêjin ne şer'î ye. Mesrûr Barzanî, Mesûd Edê xilas bin min hînê tînayne serî dê kitkit rêkê de me ew e. Bes Bila bila bes ew kesê ew kesê pisyarê şehd ketin. Ew kesê pisyarê şehd ketin. Tiştekî yasayê zayt ne. Bêdengê parêzeke ku bêdengê parêze bira ez ê ez ê sohbet bikim Şah Mizîrî bêdengê parêze ez ê rêkê de me te xweş were 10 deqîqa malay maykê bigirim. Şahnizar ne Şah Mizîrî. Çawa? Şahnizar ne Şah Mizîrî. Aa Şahnizar. Bila Şahnizar bibire. Gelkî Şahnizar. Dora me hemiya yetin. Bes em berê berî berî dora me hemiya bêtin. Berî dora me hemiya bêtin. Ew kesê ew kesê eva pisyara ji te diket ew tiştekî şiyasayet zanît an ne? Ne Xwedê, ne wallah nizanît. Manê ha sotiye hindê me. Bo, çünkü ez xwe parêzerim Duhokê. Ez ê mewcûd im. Ez ez siyasayet niya zanim. Ka çi qiratê te dan, çi qiranayê te dan. Neke piştevan bo te. Ne. Aha. Ne. Belê. Yani vê gavê vê gavê kak bibore. Pisyarek ya te Şah Nizar, ew biryara vê gavê Mehkema Federaliyê day tu wekî parêzerek. Bibore mişlîka tu niyasî qusîrî efîke. Tu wekî parêzerek. Tu ew biryara hikmeta Iraqê day. Vê gavê çi giringatiya wê û sextekariya wê meselen ser hikmeta Herêma Kurdistanê û ne çi ye yani tu çi bo me Em di tedrîcî ê net mewzua da. Hêdî hêdî ne hema xwe asabî keyn û ew dikeyn. Biryar her biryareka bête dan, her biryareka bête dan, her dadgehek bîtin. Ez nabêjim îlla federal bît an îlla ez dibêjim ev rûkel Duhokê biryarek hate dan. Biryarek Duhokê mehkemeke meselen me mehkeme gelekê tên. Cinha hey, tehqîqa hey, ehwal şexsiya hey, mehkeme me yê tên. Her biryareka bi dilê her kesekî nebî temîz ketin, afirit kete cihekî dî. Belê. Masdar el-ulya, masdar el-ulya mesela divika bêjin hikmeta herêmê Mehkema temîza herêmê ya heyî. Me hemiya xwe paband kirî an ya xwe girê day qeraret mehkema tihayî ve. Em neçin çi cavê dî bidin. Her qerarek meselen jinhê bi derkevît, tehqîqê bi derkevît, parêzer te hebî. Dê çilê ketin, dê temîz ket, dê filan ketin. Û hege hizab bin, mesela hizab dê çin pisyara hiqûqê xwe kin. Ez nizam waş me heye an ne. Belê belê maaş te heye fermo. Belê belê maaş. Her wextê ji dadgehê qerar derdikevîtin an ji keseke di skalayekê tomar ketin. Ya şexsiye basît e ya dibî babo vî mafê min ê xwarî. Ê dişte kîrê dişte an mehkema tehqîqê an dişte mehkema cihekî ew cihê nêzîk. Ço skala xwe tomar ke. Dê bêjin ew ê ew ê mehkemê îtîraf pê nekir. Diseke desthilata pitir, desthilata pitir vê gavê Iraqê çi ye? Mehkema Îtîhadiye. Wextê qirara det vêt em pabend bîn ne min e û ne pe kesekê diye û ne ev çunku bo zanîna hewe jî û ya me hemiya du sê hakimeke berêz Doktor Abdurrahman hakimê me yê Duhokê bû yê biriye vêrê doktor eve hemiyet birîn eve eve pêşkeftî ne. Ev doktore ne ji Duhokê birîn Doktor Abdurrahman Zêbar ya mesekenê dibînin camêrî ev jî meseleyê serketin mafqê serket an neketin. Eve biryareka heft hakimin an heft dadwerin an heşt dadwerin. Meca şinî kesek Duhokê bêjit wala ev biryara xelet e an Erbîlê bêjit an Silêmaniyê an Bexda. Em dê sekine biryarê çawa dê te cîbecîkirin. Biryarek hate dan ji mehkema federalî. Federalî em hemiyet bin vî destî ve. Manî me xwe pabend kir, me xwe teslîm kir, me xwe got meselen baba eve neft, eve filan, eve em naşîne naftê û filanê û bêvanê. Em dê çin ka em çawa bijîn, ka em çawa rabîn, ka em çawa birênîn. Ev qirarê hatine dan 100% diristin. 100% çênabît parlemanek li her cihekî bît, li her dinyayekê bît, emrê xwe dirêj ketin. Parlamentê te texsîs kirin bû 4 sala. Reis hikûmetê te terxwe kirin bû 4 sala. Ma meqûl e sibahê reîsek rabît bêjit wallahî wextê min xilas ez dê zêde kem. Naçê bît keke. Hiç meqûl nîne ne ev sehbete ev tim bigavin misakirê hine piyasayî taxivin. Bes hiç ev misakirê ev ê gerde taxivin û ev ê cabit te de çi siyasayê nizanin. Naçê bît, naçê bît. Dinyayê hiç parçekê ek emrê xwe dirêj ket. Hema ez bigavkî, dika kerem ke ez emrê xwe dirêj kem. Ço dirêj kem? Tamam gelek spas bu ta parêzer ka kî ez biçekim lazim ez Ferhat. Veca işte du tebiniyet min yediyet hey. Bila paş tebiniyet xwe berdam. Tebiniyet min yediyet çene. Keke keke Ferhat, bir deqe kerate Ferhat, bê zahmet. Tebiniyet min yediyet çene. Em de meselen hizir ke evet bu çend xolek va meselen Parlamanê Kurdistanê emrê xwe dirêj kir. Bila bila ez de ez de rêzê lê girim, ez de hemî tişta bû kem. Bes aya bu çi tu berjewendiya çi emrê xwe dirêj dikey? Bu çi tiştî? Aya bu pêşkeftina vî miletî serçava. Bu hêşta xelkî pêş bêxîn serçava. Ev pêşkeftine, ev teqeduma vî parlamanî meselen neya neya meselen tu bey şari'ê Duhokê çêke an ev dajvê jî bîkevîn dajvê jî bîkevîn bes çênabît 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 çi yasa da parlaman emrê xwe dirêj ketin. Serî serok wezîr, serok riyase, serok filan emrê xwe dirêj ketin. Bêjit wallahî parlaman biryar da, an filanî biryar da nîne eve nîne kake xelk xelk biryarê didetin. Xelk vê helbijêrîtin, xelk vê basmê lê bidet, xelk vê dengê xwe bidetin. Min eve hebû çünkü hinde sohbetê yasayî de taxiftin. Yasayî şu ez xwe yasayî ez xwe parêzerim. Belê belê. Şahni Zarda bes vê jî rûnkeyek parêzerek yani hedef wan çi bû dirêjkirina mawê serokatiya em bêjin parlemanî yan serokatiya hikûmet hedef wan çi bû erê ji dengê. Dengderan tirsiyan yan lawazbûna xwe tirsiyan yan hedefeke dî ez Xwedê Xwedê ke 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 ez nizan tu ev te pisyar kî şwa kiriye ez ne siyasî me. Efû. Ez ne siyasî me. Ez Tu te têbînî ser vê çandê jî heye? Tu parêzerî te têbînî ser vê çandê heye? Min heyn tabi tabiî min heyn. Bes ke pisyara te ez neşim ca serdem bo çî? Bo çî? TV dûra me nehat. Bes bes ez şim bêjim ez şim pê şahî ve bêjim bo çî. û ev ez pêdî were ez ê dibêjim bo çî. Min siyasetê de kar nekiriye. Belê belê. Kekê şah kekê şah qanûnî bo çî deng kêm ken on deng ne kêm naken ka kî ez neşim bersivê bidim. Belê belê ne ne pêdî nake tu bersivê jî bidey hema geşt. Belê kekê kekê Elî Mihemed kerem ke ka te çi heye bo me bêjî her ser vî babetî fermo. Kêvî têbîniya min min rastî min ev pertûka bo min hatiya destûrê Iraqê min hindek madê lê xwendîn ew made jî ev heqûqê însanî ve girêdayî bin çend feqerek in bes eger min zanîbû babet axir eve bîtin ez ê dirist serxîn û di ez jî em gengeşe ser vî kem çunkî evî parêzerî tiştekê can got divêt kesên şaraza behsê destûrî û yasayê bikin û ew tiştê ew biryarê derkevin yanî pêzanîn derbarê wan biryara hebin şinî bên gengeşekê bikin. Nûke ev tu ta pêzanînê te heqê te tu gengeşê ser vê çendê bikey. Nûke eger tu bê behsê mafê mirovî bikey ka destûrê Iraqê de min pêzanînê temam hene ser wê çendê. Bes tiştê yanî em bêjin yê dilxweşker jî ew e. Ev biryara Dadgeha Îtîhadî ew e ku xerciyê vê biryarê hemiyê dê ev her du serokatiya den, Serokatiya Herêmê û Serokatiya Parlemanê jî didin û min ev hebû bes şan yanî min hez kir belê kerem ke. Keko got ev meselen hinde sebetî teng em deyne di qanûnê de. Qanûn yasayê, yasayê hudûdê xwe teng û hudûdê wê berfirehkirîne jî. Ez vigavkê ke parêzerek dihokê di xwe teslîmî çikem çêd bît çêd bît hinde ca mesele mişkîla min dihokê safî nebîtin çime Erbîlê mehkemek me ya hil Erbîlê jî. Ev dibêjinê mehkema ulya. Vê gavê li Iraqê mehkema ulya mehkema îtîhadiye. Çi biryara bidet çênabît ke çi desthelatek an çi hizbek an çi tiştek bêjit ez pêgiriyê vê yasayê nakim. Xelas temam e ev e biryar derkeş mehkema îtîhadî. Mehkema îtîhadî vê gavê çawa dibêjin Wilayat-ül Muttehide el Emrîkiye. Hemî mişkîlêt wa çinekî mehkema îtîhadî. Wextê Emrîka qirarek da mehkema wê xelas ev e mewzûe. Yêdî ez cihê xwe bêjim ez qebîl nakem yêdî bêjît filan bêjît ev e vêca zivrî bo min bo te bo yêdî naçê bît. Me te got min li ser mafê mirov ya xanî distûrê Iraqê û distûrê filan. Distûr distûr yê girêdaye êk manteqe ve. Xwe distûrê Iraqê bi Iraqê ve girêdaye. Me distûrî da me distûrî da 2003 pêncê me ya gotî em me Kurda ev distûrê danoy. Ereba nedanoye ha. Nedanoye. Me ya gotiye vet êk du sê me madê 140 danoy em ê hatîn em ê hatîn. Ê baş e sibay mehkema îdarî dibêj meselen madê 140 çû. Ma em çîna naqşe dikin خلاص قضیه و گشتیت محکمه اتحادی دا محکمه اتحادی. Ne bo nimûne jî tiştekê din jî ya referandûmê jî wextê Dadgeha Îtîhadî biryara hilweşandina referandûmê dayîne çî Van Barzanî got em rêzil biryara Dadgeha Îtîhadî deyn. Yani ev jî ê degirî degirî tin manê Nêçîrvan Barzanî rêzek و hey mesela Parêzer serokê herêmê Efû ye. Kakîvî ev e 25 xuleke min guhdariya hewa kir êkiş hewa deqê naveroka biryara dadgeha Bilind a Iraqê nexwandiye. Kerem ken kê bêt Efû kerem ken kerem ken werne xasî daha bo hewa xwedî ragihandina biryara ragihandina nêzîkî biryara dadgeha Iraqê bi hewa rewan ken ka di dadgeha xwe de çi biryar derkiriye. Ka kîviyê amaje diket serokatiya parlemanê hate hilweşandin. Serokatiya hikûmetê hate hilweşandin, serokatiya herêmê jî hate hilweşandin. Bedaxewe ka kîvî, te hîç zanyariyek nebû. Belku serokê herêmê ka ne ne neke kenî, neke kenî, ev e dê bita balgeyê pirêker. Dadgeha Iraqê pêtî Qanûn tiştekê cuda ye. Qanûn tiştekê dî dibêjî te. Bes Hema ka kîvî dibêjin eh wekî dixwe axivî te. Şah Nizar, Şah, bes pisyarekê Şah Nizar bibore. Yani ev biryara hatiye danê vê gavê hikmeta herêmê çi protokolekî li gel dewleteka dî îmza ket yan jî çi eqdekî îmza ket an jî çi karekî ji dervey herêma Kurdistanê biket piştî vê evîdiyê vê vê biryara Hiç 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 rengekî neşêtin. Hiç rengekî. û bozanî Helweşandin nêwey nû tu tu çi sîfet bêjî tu te çi melumat û bozanî tiştekî dî jî dê bo te îzafe ken. Başa başa boç wextê enta vê maykameya girtiye ka kî. E tu nizanî pisyara bikey tu Afwan xizmeta cenabê te bikem afwan xizmeta cenabê te bikem dadgeha bilinda Iraqê serokatiya herêmê kar bi destê herêmê qelem day çawa tu dibêjî yê ji karê xistî. Ka bo min rûnkirinê bide. Ev e ka karwan were xasî ka kî were xasî do bawer belge beyanname wan bide. Mecalekî bidene min ez yek mudaxile kem ser yasa û yasa û ser destûr. Yek mudaxile çika muhamî jî li dêre muhamî qanûnê jî li dêre. Lê pisyarekî pisyarekî de min durist bû. Kerem ke kerem ke ez ez ê vekirî me pis deh Tamam. pisyara biket. Kak Ferhadî Kak Ferhad taban pêş hemî ştekê min şol bi her kesekî nîne bes zehmet nebit eger parleman çi manayê wî nemînit li dadgahê de dê hikûmet çawa manayê wî bimînit çi bûna bûna hikûmetê çi bihayekî hebit çi qanûnekî wekû destûriyan wekû destûriyan çika yasal çî ve hatiye yasal destûrê hatiye welgirtin vî tiştî tu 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 rêkeftî li gel min tamam Tamam. çi heqekî dijî parleman tawaw parleman kotayî pê hat çawa hikûmet dişit welatê bi rê ve bibet bê parleman haletekî da hey ez destûrî xalê destûrî em bore paxivin çika ya yasa tişteke destûr tiştekî diye çika nav yasayê de nav destûrê de yasa dê derêxin sehke birayê xwe haletekî da dişêt parleman mayî bê tedrêjkirin yan hikûmetekî haletekî herbî haletekî herbî haletekî tewariye ew jî biryareke destûr divê biryarî dête danan noka Iraqê gotiye parleman parlemanek kotayî pê hat tamam çawa dişêt bi destûrê Iraqê be destûr ha belge ve bi destûr ke were bo min xalekî bîna destûrê Iraqê mafê dete hikûmetê Herêmê Kurdistanê bê parleman were bo min belge delîlek û belgekî bidin. Pisyarekê ji kê dikey. Kake Ezîz her her ji Ewropê ve ji Ewropê ve û heta hindî ev mayê may em nabêjin bo zanîna te bo zanîna te ev îtîfaqa naftê gel hikmeta Iraqê jî hatiye kirin ku naftê teslîm kin bindestê vê hikmetê ve ya helweşiyaye. بالضبط ئەڤە ڕێکەفتنەکیە بەس بەپێی دەستور و بەپێی دەستور نینە تشتێ وسا. تزانی بۆچی؟ چونکە محکمە اتحادی قرار دا یدی ئەف پەرلەمانە و ئەف حکمەتە نەچەرعینە بەری بەری چەندێ جناب جناب پارێزەری جناب پارێزەری ئێستا ببڕم دقەکێ پانێ جناب جناب هەروێ دادگehê بû biryara deste serkirina tevaya Kurdistanê qewarê Kurdistanê derkir eger bîra te bî 2017 Ew tiştekî siyasî ye em destûrî taxivin em destûrî û yasayî em ê taxivin ew tiştekî siyasî ye heta noke jî gotiye ev hikûmeta مثلا dişêt مثلا dek teserufate biket ev tiştekî siyasî ye em rê qanûnî taxivin wekû destûr em rê qanûnî taxivin. قانونی قانونی وەکو محامی محامی حالا هەرچی گەل ڤێرێ. ئەم قانونی taxivin. ئیڤیا دەمێت خۆش باوە کاکی وی دەمێت خۆش باوە خازم ئیڤیا سەرکەفتنێ برات بکەم. چه حکمت نشین نشین نه حکمت کاک عراقی فەرهاد بەڕێز. ئەم حەز کرد تە بەرسڤامەت دابا یاسایی و دەستوری بەستا تۆ تە بەرسڤ نەدا مخابن. نزالت کە معقول نینە ئەرێ پەرلەمان کاکە ئەم نەبێت ژی حکومەت هەبێت. پرسیارەکێ چ دشین دنیایەکی بکەین. چ دنیایەکیدا نییە پەرلەمان نەبێت و حکومەت هەبێت تشتێ وسا دنیایەدا نییە مطلقاً دیکتاتۆر بێت مەلیکی بێت دیموکراتی بێت چ دنیایەکیدا نییە کەکێ بارزان خالا زێ بەس پرسیارەکی کەم و ئەژی دێمە خارێ. دکەرم کە کاکێ کێوی کاکێ پارێزەر. Belê berêza. Wijdana xwe, wijdana xwe, wijdana xwe û û bila şehada te jî bête pêş çav te wijdana xwe mirtah ke. Xwedê Tu ez ê li îtîrafê bi Duhokê, Iraqê dikey ez ê li qanûniyên Duhokê hemşerê. û ez ê li mehkema Ne ne Duhokê bes wijdana bêjim min a tu safî ye îtîrafê bi Iraqê û qanûna Iraqê dikey. Bike ser ez ê safî me bi Xwedê. Bêje pisyarê bike û kerem ke. Min Wijdana şoleş min a hindê safî ye. nîne bira. Bes min got min gote te min gote birayê xwe min gote seydayê xwe. Erê tu îtîrafê bi Iraqê û mehkeme û hikûmetê Iraqê dikey? Keko, keko, mesele ke tu bêjî em şexsî û ez ne muhamî bim, ez dibêjim te ne. Bes ez ke qanûnî bim û muhamî bim, ez zî qanûnê bikim eh. Çunku me me ya xwe em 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 Iraqî ne. Çi? Me neşin bêjime te, neşin bêjime te ez Efganistanî me. Tu ji vê mewzûyê derkeve. Tamam tu Iraqî tamam tamam Kekê dokî me pisyara xwe te kir di guhê xwe bide da bersivê bide Tamam. Keko berê tu re naxivin. Hêvî ke. Bila ser çava ser çava. Serokê herêmê û serokê me kak Nêçîrvan, kak Mesûd, kak filan yê dibêjin em ê çîn daxwaziyê ji hikmeta federalî dikin. Ê hikmeta federalî çi tişt e ma tu di hikmeta federalî geyî qewereyê heyîn ev e federal e ev e eqlîm e ev e filan e. Eqlîm tabiî kê ye? Mazdar ye. Mazdar kê ye? Kurdistanê û Iraqê û evdî tabi Iraqê ne. Ê ma ez çawa qirara ji mehkema îtîhadî derkevîtin û ez îtîrafê pê nakim ke ez qanûnî bes ez eger eger êkê têne geştî bim û çiş qanûnê nazan dê bijim ere ev e xedrê li me dikin ev e xiyanetê li me dikin ev ê parê me dixwin ê pavêja vî sistemiye neşi birêve biçim û kes neşi bes ke yasa Ke qanûn qerarek da evêt em hemî pê pabend bîn. Ne ez tu bitinê hikmeta Tirkî pê pabend bît ya Emrîkî ev hikmet ke hikmet pê pabend bin bira ez neşim bêjme te ke me îtîraf bê ez mesela dibînim şexsekî me adî me ez muhamî me bes ke ez îtîrafê pê bikem ez pê dikem. Zanî bo çi ez pê dikem? Çünkü qanûn. Hemî tişt min qanûnê da. Yasa. Eve ege vekî dî ma min çi înat Seydayê Mihamî. Biraz ez xwe Tamam ne ne tu diristî. Bes hakim hatin hakim hakim xwe hate ser mayîk. Bila kakên bes davê pisyarê cenabê Mihamî ke. Hakim xwe tu Mihamî tu jî zanî hakim kiye û Mihamî kiye. Hakim xwe dibêjîtin ev biryara ji mehkema Îtîhada Iraqî derketî ya ne destûrî bû. Boçî eva axiftina hakim ye dibêjîtin ev biryare ne ya destûrî bû ya xelet bû. Kake ew reya xwe şexsî dibêjit ez jî bi ez Mihamî dibêjim ev biryara derketî ne dirist e bes reya min e bes ke qanûn ne wisa ye. Malê qanûn tiştek e û rey tiştek e. Ez dê biga wê reya xwe bêjim. Nikene ne vê camalê ewî ser qanûnê tu axiftin jî. Ke rey her kesekê hur e reya xwe bêjîtin. Bes qanûn cuda ye. Qanûn vi gavê derket bila bila hakim bîtin, bila wezîr bîtin, bila reîs bîtin, bila çi dê reya xwe bêjîtin wextê qirarek derkeş mehkeme ew baş ew heft hakim an ew neh hakim ev ê li mehkema îtîhadî te rîniştî. Tu bêjî tu bêjî û dişwa jî kurd bin û tewqî ken ma meqûl e yanî ya xelet bît ev qarar e. Meja şinî hakimekê dî li erdê Ew ne hamiyek an muhendisek an doktorek bêt wallah ez îtîrafê bi vê reyê nakem ya xelet e yasa em dê zivrîne ser çend birgegê qanûnî meselen. Birgê qanûnî çi dibêjin? Me hemî me distorê herêmê hey ev e çend sal e em neşiyayne distorê xwe ser xwe tatbîqiyên. Distorekê dî me hey Iraqê. Iraqê çi gotiye? 2005 ev distore hatiye tazîqkirin. Bil eğlebiye. Ev distore me eğlebiye Kurda her du partêt me yê tazîq kirî. Ev ya çi ewêrê. Vêca çiş nezanînê. Hindek kesa ena ez naşime tu münaqşa da. Ev destûrê hatiye tazîqkirin. Ev destûre ya gotî mehkemeke heye. Mehkema îttihadî. Îttihadî qirarê det qirar e. Dêja ez çênabîtin pişîngê ez cihê xwe li mala xwe an filan mala xwe bêjin wala ez qebîl nakem yan ya xelet e an ya filan e. Tu migeşî an ne? Ez baş te gihiştim bes ba qewarê herêmê qewarê herêmê hemû yasa hindî yasanasek hebîtin hindî qanûniyek hebit hindî mihamiyek hebitin hindî her zanayek û şarazayek hebîtin heta vê di deqê jî negotiye mehkema Iraqê destûriye û negotiye yasaye yani heta vê gavkê îtîrafê pê nakin qanûna wê û yasaya wê bêje bo heke du şexsêt heke du şexsêt Kurd et mehkemê de bin exlebiya Ereba ye baqî Ereb in kutla Şîe pitir e Tamam e tamam. Tamam da ke Seyda min tu nerastandî. Ez ne ez te nerastînim bes tu êdî tu baxive bila kerem ke. Em hemî dizanîn vê gavkê tayîfiyet e di Iraqê de. Mehkema Iraqî tayîfî ye. Xwedê û careka dî bi Xwedê. Madem tayîfî hikmî li Iraqê diketin, Xwedê ne mehkema wê destûrî ye, Xwedê ne cumhuriyeta wê destûrî ye, Xwedê ne wezareta wê destûrî ye. Tu zanîbû çunku tayîfî ye. Tayîfî çi ye? Desthilata destê tayîfiyê de. Şîe mezheb e. Wextê şîe mezheb bîtin, seh bo zanîna te ji. Ew êk ji wan endamê di wê mehkemê de yê şîe mezheb bi kenî ve. Vîdeoyeka îna xarê dikete kenî. Yani sehkê sifkatiyê, ev dibite sifkatî û sokatî bi parlemanê me tête kirin. Dikete kenî, dibêjîtin me mehkeme, me parlemanê Kurdistanê ji bin bir. Temaşe bike. Yani heger tenê qanûn ba an yasayî ba an qanûnî ba îtîraf bi yasa û qanûna hat ba kirin ewî ev axiftina nedigot, nedikir. Da ê bi şêweyekê siyasî û qanûnî bêjîtin. Temam temam ew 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 kes kî bûye meselen tu îstînadê ser axiftina wî dikeyî. Hakimeke yê Şîe mezheb e, di mehkemê de endam e. Ê Şîe mezheb, an Sine mezheb, an Kurd mezheb, manê ji pa em nejîn sibahî mehkemeke me jî ya daxilî Dihokê de qirarekê de dan tehîd hakimekê man ev yek xwe kiri henî ma ev e ne sohbeta înatê ye an jî îlla dê te êxim ne. Ne tu tu xelet çiye meselen kirek hen yan kirek jî. Manê Saddam Husên jî wekî hat hatiye hekîmkirin mihamiyekî wî digotê wê hey êkê tirexî ra elkî dixwe tu yê me dikete kenî. Seydayê Mihemed Rew bû ne Mihemed Rew ev dî got ka derê xin ka kê dikete Ev e mewzuekê diye. Em ê dibêjîn yasa tişteke yasa Destûrê hatiye danan me hemiya teyîda hindê a kirî em hemiyê çûyn me pila tila xwe lê day me gotî baba ev destûre dist ev destûreyê çûy ma destûr destûr li kî çûye destûr kî ve çûye hem taban bo zanîna te bo zanîna te kes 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 neçiya bê me kurda maf pê serket me ser kirî Ev mehkeme me ya danayî. Weye. Ev mehkeme û me çû evî. Êvê ca qirarek wextê şûrê derkevît em bêjin ulan qebîl nakeyn. Ez keke em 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 kêr xwe nayîn. Ca em kêr xwe kêr xwe ne hat name em ne qanûnî xwe digehîn ne eşayîrî xwe digehîn ne çin çi nahiya em xwe nagehîn. Êvê ca ma madem wextê em xwe negehîn em nizanin em çi pêngav tavêjîn. Êvê ez ê bo jî gazindê şêşiî kem wê helbasra wila ho gote henî. Dê wê hekem wila filan hakim derket tiştekî kiriye ber didanê xwe re me dikenî. Em ê em ê em ê we dikin me bikenin. Boş boş em nasakeyne pêngaveka dî nehêlin me bikenin nehêlin nehêlin em boş nasakeyne xwe em jiyana xwe dirist birêve bibeyn. Teqrîben Tamam. Sohbetê qanûnî derketîn bes qezda min ev ev mehkema henê ji qesda nehatiye danan. Azwêt me yê Kurdayê tê de. Doktor Abdurrahman Zêbarî ye. Azwekê dî me yê vêca sê şîe bin, çarê sine bin. Em naçîne mavzoyê. Em çîn tişt çîte ber singî. Ew nasehkenê ka ev e sine, ev e şîe, ev e biryarek da bav û pêş paşkeftiyê ferman bero bizifrînin. Ê temam e. Ma çi mişkîle heye? Ma çi mişkîle heye bizifrînin? Nê nazivrit. Go nazivrî. Nazivrit. Ev e bû qerar hat. Hate manteqê. Hat Tamam. mesela qerar da. Ê nazivrî. Bo Belê. nazivritin. Tu zanî bo nazivrit. Çunku biryarê tu ji çi naçin. Ji bije ê, bije bo ji çi naçin. Wextê Heşda Şebî hatiye danan gote gote mehkema gote mehkema Îttihadiya Iraqê tu dê îtîrafê bi Heşda Şebî key ke wek çi dibijinê sîstemê bergîriyê Iraqê. Mehkema Îttihadî gotê gotê babo gotê eve eve ev dîne grop in grop got neşêm êkser lada Malikî çi kir? Malikî yekê dî dana cihê wî rabo îtîraf pê kir ku eve jî quweteke ji manzûma Iraqî. Tamam. Çi kir? Êkser rabo eskerê xwe zêde kir. Kekê Dihokê me û kekê Şah, kekê Şah bibore. Şah, Şah Nizar. Ew kekê Mizîrî gelek ji mêje zorê da bibore. Mesûd kemekî tu ser çavê me Mizîrî bi xêr hatî. Ser çava bira qusîrê efû ke jî me wextê tê. Kekê Miz fermo. Ka kîvî rêz û silav dest pê kê bû bira. Ser çavê me hatî. Hemî baş û selamet û xêr û xweşî bûn inşallah. Heta vê gavê wisa borî. Ê canê mişkîle roj bi rojê xirabtir it borî. Gelekê sax bî Mizîrî qusîrê efû ke bi Xwedê me tu me wext. Tu hêjay, tu hêjay. Hindî mirov ji guhdara wî baştir e. Mirov bi xwe wî yeka dî dizanî tiştekê baştir e dizanî te. Destpêkê bira heqeten yanî van evan ewî diyê ta yanî têne danan zêde cara wextê mirov mehkema Iraqê yanî eheqiyetê dide tê ne ku ewa meselen min çi hestêt netewayî nînin yan ez hez kem sultami kêm bibîtin ne bi xwedê ez wekî kurdek ez hez kem sultami reqemêk bît li Iraqê bes hinde carê teyn pêngavêt siyasî gelek dîre. Yani ihtimala hey pêngavekê tu yê tu yê meselen havê jî tu tu wa çend roja da tu ewî dê wê nabînî meselen netîceyê bes bûyî sala tu dê tu dê netîceyê wê bînî. Yani bo nimûne 2012 me aborê serbexwe ragihand. Ev pêngava hene yek ji pêngavê xelet bû babe. Tu wek herêmek. Yani her gav nîşame da bira çardûrê te dijmin. Çardûrê te dijmin bira vê tu xwe bêxket bin çengê Iraqê ve wekî ew dewleteka mistaqil. Tu naçê bît qet'et elaqato digel wana bike ev tişteke yanî eger kesek bes elfûbêt siyasetê dizanî ta elfûbê û tenê dizanît elîf ba ta eva tiştê teş siyasetê dizanî dê zanît ev pêngavê tenê erd û esmana xelet in vê tu xwe bin Iraqê re misteqir kê. Bes li wî demê meselen serkirdê tê siyasî mesalihê xwe yê şexsî ke mesalihê xwe yê şexsî dana pêş meselen mesalihê miletî Xwedê dê av û te arîşê tu sanê çêbin. Wextê mesalihê kompaniyê wayê zebelah ke êdî meselen milyonê dolara têra we nekirin we viya dahatê salê ji milyara borîtin. Ev em meselen milyarê wana ketine meselen li berî mesalihê şebekê Xwedê ev e dibîte îşkal. Yanî tu zira xwe bike yanî ser va qirara we eger ser vê biçît em xwe li nuqta sifrê rastandî. Eva çend sal e me kirî û me kirî û me kirî û me şehîd bû dayîn û me te'eb bû xwarî û me zehmet bû xwarî û me enfal bû xwarî û her ya nekirinê ha ya digel çi mileta nehatiye kirin. Kak ewîdî ewîdî ya şima ko êk şewe tê te nizanim Semîre yan jî kak parêzer e ma yekê têk şewe êdî jî bera tê deng. Nizanim wala çi bike bîtin. Yek deqa ez digirim. Ew yo êk şo dengê di bera tê din. Ah. Ê ca wextê meselen tu dahatê va kompaniyê tenê daniye berî li berî mesalihê xwe yê şexsî tebîî tu dê pêngavê siyasiyê xelet avêjî. Yanî heqîqeten heqîqeten jî min destpêkê jî amaje pindê da kesek elf û bêt siyasetê bizanî di va pêngavê xelet nahavê dixwafte bin çengê Iraqê. Babetî ji kîrê dest pê kir bira li wî û demê te aborê serbixwe ragihandî. Tu bûwe xidanê xwe çend ewîtiyê misteqir. Bi vî aborê serbixwe ve tu neşiyay meselen kêmtirîn tişt ha kêmtirîn tişt carê xizmetguzarî û hêr ve enî evîdiyê pêtiviyê herêmê hemî rexekî tu neşiyay mûçê fermanberê xwe bi wana meselen dabînkey. Ev e pêngava ji hemiyek xelettir bû. Her carek dî em zivrîne bi ber li ber destê Iraqê. Wextê em behsê sulta bilind a mehkemê û va qirarê mesîrî dikeyn, meselen dê min dît meselen kelayangirê partiyê sulteyê xiste di qalibê hindê re eger meselen qaziyeka qanûnî bi diristahî li mehkemayê bi rê ve neçibî li mehkemeyeke ewîdiyeke heqîqî hat bîte xwarin ev e qaziya cida ye wextê em behsî qaziyeka wisa ya mesîrî dikeyn berê bira her biryareka ji mehkema Iraqê derkevîtin pêgîrî pê tête kirin. Sehbet bire ser babetê ke 2017 belê biro 2017 nêzîkî sihê sedê ji axo herêmê te hemî ji dest da. Û eger quwetê ev ê em bêjîn hêzê hevpeymana digel te daxil nebayne me hemiyek a dizanî ke mesîrê me dil kîrê safî bîtin. Bes ew baş bû quwetê hevpeymana li wêrê jî digel me misteqir bûn eger 2017 û sabsanahî semerane borî. Îca me hizra xwe dikir ke 2017 nuqta xilasiyê ye ev xwe ne. Sehkê hê ev ev e kêşeka diya hindê li 2023 derket. Wê ji Xwedê dizanî 2024 û 25 û 26 ka dê çi tişt tê dîl ser zêde bît. Ev e hemîş egerê wê pêngava xelet ewa kete berî çend sala havêtî ewa kel li wî wextî serokê serokê herêmê Mesûd Barzanî bû, serokê hikûmetê Nêçîrvan Barzanî bû. Ev biryare ji bin sultavana derket. Heqîqeten ev yani ev yani ev biryara henê jî heke ez bêjim ya xelet min yani min ewî diyekê kêm dayê. Yani viya bît peyvek hebo ji xeletiyê mastir da min şinîka wesfek bû dawa bû vê biryara henê ke heqîqeten jî eger biçîkek jî bû ev biryara henê ne da çi nebîtin da goyê xwe dede çar misteşarê xwe yê baş. Yani wextê qeziye wextê qeziye qirarê mesîrî hemî kevne destê eşxasa da dê ha ewî diyo te li vêrê safî bît. Mefrûza babê min te misteşarê teyn te wezîrê teyn te parlamentarê teyn te mesela meclisek hebît kesanê şareza te hebin ev meselen welatê hevpeymanê gel te tu meselen bîr û bûçûnê wana wergirî bîr û bûçûnê va hemiyeka wergirî şinîka te qeziyeka wisa ya mesîrî îmzayek li ser kiribû. Bes wextê babet min gote we ya meselen bi eşxasa ve girêdayî bî filan tişt wisa û tewqî wisa û em ê van tişt ez im û filan tişt ez im û tu tu meselen hizra dahatî neke ka dê li dahatî û welatê bil miqabil çi bû te hebîtin ha dê halê me li vêrê safî bîtin. İca ke meselen wextê em dijîn mehkema Iraqê filan tiştê heq bû erê bira ya heq bû. Yani tu hizra xwe bike Iraq wekî welat tu wekî herêm. Tu yê daxwazekê ji Iraqê dikeyî dibêjî dahatê min bo min û tu jî hesa min bide min. Iraqê gote te ne. Wextê te dahatê xwe firot tu dê hesa xwe dirist teqdîm kê. Kekê Mizîr, Kekê Mizîr. Mes mişkile gelek di grûpî de mehkema îtîhadî nage mehkema îtîhadî çi tişt e? Heta nûke nizan. Mehkema îtîhadî bira ya hatiye rêkxistin çend hakimeka. Hakim kîne bin nizbe extiyar hatiye kirin. Extiyara wê kiye? Hej va ehzabê siyasî. Vêca kabrayek bîst ev e şîe bû ev e sine bû ev e Kurd jî tê tê de. Kurd Kak jî tê tê de. parêzer her tasarrufateka ew li beramberî me dikin ev tiştekê normal dibînim ev e siyaset e. Tabiî meselen meselen babetê ayînî de babetê ayînî de em dijîn xîşko bira naçî bî di xurfekê binvin. Di babetê siyasî de di babetê siyasî de dibişte te bira û bira nabî li xurfekê binvin. Ev e babetê siyasî ne babe birayê te bîtin çavê wî li derfetekê ketib kevî Ayînî, ew sulta ayînî, xwe ser ayînî. ew Çi got sulta bike ez dê ez dê vika vê bo birê xwe poş serhatiyê ka mehkema dihokê ev rike bêjim ka çi rî da el dihokê ez çavê birê xwe maç ke min wextê min Warê axna te kir warê û te heqey tu baxvî ne ne poşî bila ne dora min gelek jî bê. serhatiyê ser mehkema dihokê heyîn. Ew ne çi Bes êca ev rok mesela ev rok ev rok el mehkema dihokê ka çi rî da çavê maçê dikem guhdarim guhdarim heta do mahêkê min jî peyama xwe hey hîn hemî xwe safî ken çavê Êca maç min kem hemî min birê min gewre ev ne. ew vîdeo henê li ser çi tiştî na mesel an ku di babetê ke bêjin babetê siyasî de eger birayê te jî bît rehmê bi te nabet pa tu çi dibêjî bo kesekê meselen ereb bît û şîe mezheb bît bi her tiştekî yê ji te cuda bît belê bira çavê wî yê li te wextê te pêngaveka xelet havêt ew dê li ber te vedet her gava tu ketî ne ew bes dê bi te kete kenî haşa dê çar tifa jî li te ke dê bê te ve bi kêr xwe miletê xwe nehatî cu heqîqeten jî Ev a muhîm e. Manê wê dadgeha federalî de hakimiyet me jî kê tên. Eğlebiye bît. Eğlebiye mesela neh neferin, heft neferin. Du Kurdin, du Şi'e ne, sê Sünne ne filan. Wala Sünne û Şia tevqiye kir, duê Kurd tevqiye nekin jî wa tevqiye kirî. Xilas ço qiryar. Eğlebiye bû dikevît bo min xwe kok şah. Bila eğlebiye. Kekê Mizîrî, kekê Şah Nizar bes deqekê biborin ew kekê Semîr jî şimêje yê jorê da. Ewî jî gotina xwe ya heyî bê qet'ekirin bila ew jî gotina xwe rabigehînî bê zehmet. Dirist e kakê. Fermo fermo kekê Semîr fermo. Şabaş baş in cemaet. Baş ser çava Semîr xêr hatî. Dengê min tê? Xêr hat ser çava ser çava belê. Xwedê ka kî vêyeke te pisyarek tevîş min bikey ez dê bersivê dem. Eger ne vê tu mecalî bide min çi bêjime te 20 deqa ku ez baxivim. Ne ne me 20 deqa mecalê kesê nîne çunkî saet du kêm 20 e. Ema tu jî 5 deqîqe xwe xwe safî ke û kerem ke. Kakê vî eva ku min diya gehînim eve bû bira û dê ez li xwarê bim ji şewîdiya ji guhdara eger tu şiya bûyî te ez savê dom xwarê ka dê çawa çim xwarê ez li xwarê ji guhdara me ma kaya bi xwe eve bû yanî ke kesek xelet tê negehîtin. Belê belê fermo kekê Semîr. Eke tu pisyarekê ji min bikey rastî li ser mewzuê hewe min têbînî nînin mewzuê min tiştekê dî ye. Her ser Iraqê yanî bes sihbeteka dî ye. Ceke te pisyarek hebît ez dê bersivê dem eger te nebît rastî ez dê li ser mewzuê xwe axivim ew ê ez fikir dikim. Ne ceke mewzuê te yê dirêj bît û babetê me nebît piçekê bi dilê hevala nîne bes. Ne ne her babet e her babet e. Her babet e her qanûn e her Iraq e. Kerem ke. Vica ke te pisyar nebin ez dê wekî xwe axivim yanî. Fermo fermo Wekî min mutabaa kiriye ihtimal ev camêre jî ji min biçîktir in zanî. Belê. Ew kesek jî tê de hebû mihamî bû camêrî nizanim navê nizanim. Navê wî Nizar e, Şah Nizar. Eh Şah Nizar behsê qanûnê û ewê diyê kir. Belê. Sehbeta min vê lê çi ye? Wextê mirov bêjît qanûn bi erebî dibêne nuqta nîzam ma ne? Ne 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 nabêjin Erebî dibêne qanûn. Qanûn qanûn qanûn. Qanûn nuqta nîzam yanî çi mecal têdanîne minaqişe li ser nîne ev e qanûn e distûr e. Ez ne mihamî me min qanûn jî nexwendiye wes wek em mitabe wek emrê me. Têdigehî wextê qanûn biryarekê de ka kêvî em dê bijîn mehkema îtîhadî biryarek da mehkema ulya ye ma ne? Wê gavê wextê ez wextê ez ê nerazî bim dev kesekî bijme ez ê nerazî me ew dê min bi cahil hesêb ket. Bû çiko ev e qanûn e. Mexseda min li virê çi ye? Naçêbît keş qanûnê derkevît û keş qanûnê jî naderkevît. Mano? Seranserî dinya me yek ji qanûnê derdikevît. Naderkevît. Neşêt. Rica mexseda min li virê min vit ez Semîr sehbeta xwe sehbeta xwe bike sehbeta xwe neke bike hema sehbeta xwe bike. Bila biket, bila biketin, bila biket. Mexseda min keş qanûnê naderkevît. Min gulê bû mesela filan hakimî an filan hakimî hokirehe. Qanûn qanûn e. Wextê qanûnê wextê qanûnê her tiştê got bît. Hakimek vê qanûnê tatbîq diket, vî distûrî tatbîq diket. Dilê min bît, dilê te nebît, dilê kesekê dî nebît, em ser wî baxivîn, ew naçêbît. Ew yê li dîf yasayê û qanûnê çoy. Wek zanîna min yanî ez ne kesekê mihamî me û ne hakim im jî. Bes wek zanîna min. Ya duwê seranserî dinyayê geleka yanî wextê Trumpî jî wextê Biden derçûy pîçekê me kurdî dibêjin end end kirine. Wek dev û elam û ev çite kirin. Bes wê gavê qanûn biryarê didet. Mexseda min li vêrê çi ye? Wek qanûn biryarê de di min seh kire minaqişa heve, hindeka ser mehkema îtîhadî wextê biryar dayê, êkî got Îran û êkî got Şîe û her êkî tiştek got. Eve distûr e. Ew li dîv distûrî çît. Kurd bît, ereb bît, şîe bît, sinne bît dê vî distûrî tatbîq ket. Eva bi qenaeta min e. Û sehbeta min a dî çi bû ka kîvî êkî behsê Saddam Husênî kir ku vê mehkemê meselan sêdare da û ev çite ev çite gelekê bi dilê min nebû rastî ew ya adil nebû. Piştîn kabirekê dî bersivayî da ne Emrîka ev biryare û birê merî ev biryare da. Da yanî mehkeme nebû hingê. Wek qanûn, ez behsê qanûnê dikem vê gavê, sehbeta min xirt ser qanûnê ye. Saddam xwe jî kesekê mihamî bû yanî. Me hemiya dît li emrê min yanî ez behsê emrê xwe dikim. Vê gavê jî ez seh dikem me vîdeoyê tî li mehkemê hingê li bîra min nebûn 20 salê bi ser ve çûy ne. Wextê te wek qanûn taxivît, mideîl am jî bêdeng bît, hakim jî bêdeng bît. Kesekî navê Raufî hîna got Seydoya Rauf nizanim. Ez ê li pêş layfê yanî li bîra min yên hemî çi. Behsê Seydoya Rauf kir. Ez te dikem baş tu çi dibêjî. Ê. Ev sehbete kir, ev mehkeme eva hatiye kirin ya Saddam Hisênî ez ê bêm Xwedê jî jê razî bît çiko ew jî bi erebî dibêjît her kesekê bimirît mirov dibêjît Xwedê jê razî bît. Û halvêrê min got dê kîvî bêjte min tu bo vê sehbetê dikey bes kîvî yê sabrê dikêşît. Tu kurê şehîdî û tu vê sehbetê dikey û min got kîvî tehemilê naket bes yê mecalî dete min. Ev mehkema hatiye kirin ya Saddam Hisênî ebedî adil nebû. Destûrê Iraqê nebû ebeden. Eva vê gavê jî tête kirin. Ez behsê Kurdistanê ebed nakim, ez behsê Iraqê dikim. Vê gavê ez jî bime hakim, zix ser me bît, dê bêne min babo vê tu vê biryarê bidey. Wextê min da, vê gavê kî ka kîvî dê pisyariş min ket, kak Semîr. Başa qanûn vê nabêjît. Ez dizîkî ve bi elamê enabê me dimê babo zix ser me hate kirin min tewqîh kir. Mexseda min li vêrê xir çiye edê çima noqta xwe dimahîkê qanûn naçebî tu ji qanûnê biderkevî distûr naçebî tu ji distûrî biderkevî Saddam Husên li hikmê xwe li emrê xwe hîç lahsekê ji distûrî Saddam Husên nederketiye ebeden. Vêca kes vê minaqeşeyê ji rastî piştî axivina min neke. Saddam Husên ji destûrî nederketiye. Xwedê mêr kir. Temam tamam. Saddam Husên wek destûr ez behsê destûrî qanûnê dikim zanî. Vêca ez dengên vê de girtin kes vê minaqeşeyê neke. û maş te heye kabûn bêje ev rû ke ev biryara an dihî ev biryara te din çi new'ê destûrî derketiye û qanûnî de derketiye. Dibûm tu bûm şerh ke. Ez ne zane di çi bûta şerh kem. Min ew melumat nînin bu çi derê ki. El dünyaya xwe. Madem te melumat nînin, madem te melumat Ne ne di bes goy xwe de birayê xwe. Madem tu nizanî. Mecalî de birayê xwe. Bila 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 di mecalî deme te gelek. Mexsada min bêrê çi ye? Îhtîmala te min negihej bê riha min. Mexsada min, mexsada min Kes naçe bîş qanûnê bi derkevît. Qanûn kitêbek e. Kitêb ma qanûn çi ye? Destûr çi ye? Kitêbek ya li ser mêza min, li ser mêza te. Ez doktor im ane. Kitêba li ser mêza min. Tu muhamî ya li ser mêza te. Tu midîrê belediyê ya li ser mêza te. Tu muhafizî ya li ser mêza te. Wextê tu tê hedef min, tu daxwazekî ji min dike, ez ê kitêba xwe vekim. Qanûn mecalî det ez harîkariya te bikim. Qanûn mecalî det. Edê bo te kitêba te tewqîh ke meselen diçî sara xwe çi dibêjin li Kurdistanê meselen diçî sara xwe qeyd dikey. Mano? Hinde mewzuayê pêkvegirê de gelek xelet in. Bes bila bes deqekê bes deqekê Semîr kekê şah biborin. Nizanim newey nwê an jî Rêving corê daye an ne ka ez hez kem her bizanim. Ew kîş mişrife an edmînî Zagros miyot kiriye bê zehmet. Tu hinde mewzua pêkvegirê de Ne gelek ka xelet kî vê du deqa ez baxivim da birayê min me bigehît. Ne ne birayê te te gestî hema hema tu guhê xwe bide dê bersivê te de dê zanî tu dê zanî guhê te Ne ne gestî. zanî mexseda min mexseda min vêrê çi ye min did mexseda xwe bibêjim. Eva tu dibêjî Mexseda min mexseda te mexseda min bes guhê xwe bide pismamê xwe. Keko tu bêjî ez doktor bim an ez muhamî bim an ez Eva filan dê bim. me te kemîsal kemîsal. Temam temam me me gul mîsalê te jî heye. Belê Hêşta bû me mîsala bêje. Kekê Hêşta Mesûd mîsala bû me bêje. ne yek deqe. Mesûd Çoxarê ane. Wala hewe hewe rêk neda Mesûdî Mesûdî feqîrî hema ço. Kekê Mesûd eke te gul min bît daxwaza maykê bikeve bê zehmet. Kay kî bî pismam. Belê. Ew Semîr bû her gotî min te te hinde te hinde mewzua biyeyînim. Ne qesda min bes ez şêm axiftinekê bi tenê bêjim heke zehmet nebît. Fermo fermo. Singê te yê berfireh e û Mexseda min mexseda min mesela ez dê behsê Almanya kem da tê bigihît. Ez dê behsê Almanya kem. Kurtî kurtî Semîr Semîr kurtî bê zehmet. Nê bi kurtî ye hema nabî te 10 sanî jî. Belê. Ez vê gavê diçime dayêrekê. Dibêjime ez di îcaza sarê çêkem, hîndê para dene min a no. Diçime daf muwezefê xwe da kurd bît mewzu. 5000 euro li îcaza sarê diçin. Hîn dê para denem an ne. Ew muwazifê min dê kitêbê qanûnê veket. Destûrî dê veket. Dê sehketê heqê min e. Vî pareyî bo min serif ket an no. Heke heqê min bît dibê te min e heqê te ye û dê bo min serif ket. Heke heqê min nebît bo min serif nake dibê destûr rêkê nade te, qanûn rêkê nade. Mexseda min li vêrê qanûn e, destûr e. Aha ev e ema min bi dimahî tîne. Ez xilas. Min geştî pismam. Mesûd Mesûd destê xwe kamîrê bide û were jor ve bê zehmet. Mesûd kenekî. Mesûd destê xwe kamîrê bide û were jor ve. Mesûd kemekî. Te gul min heye tu yê ji derve te guhdariya me dikî ez hez dikim tu bêyî jor ve ez te bibînim Mesûd kemekî. Ka Mesûd? Mesûd destê xwe şaşê bide û were. Bes deqekî bê zehmet. Posman vê sîstemî tu pîçekê baş ew dike ya tê nagehen ka destê xwe li kîrê de kîrê nadetin feqîrî. Bêje ew mayka hey li binî dest xwe lê bide. Da daxil bîtin an xwe daxil ketin. Wala min ez hez dikim Mesûd kemekî min dît baye ew destê xwe li şaşê daba dihat ba daxil bibaye. Belê li vê Ew dikê hat, ew hat, ew hat. Mesûd kanê ye tu daxwaza maykê bike Mesûd kemekî. Me kanê Mesûdî daxwaza maykê nekiriye. Welan def min ê diyar nîne ve jan niza kal kî ve hat. Mesûd dengê min tê te te xal. Mesûd kur wallah Mesûd. Mesûd dengê min tê te te. Mesûd dengê. Ya pismam pismam ev mesele te ev kabirayet hatine layfê te da behsê meselen dadgeha federalî dikin û dadgeha herêmê dikin û mehkema Duhokê dikin. Ewa çi pê zanîn nebûn. Minaqşe gel nayê te kirin. Ma tu çi kin, çi bêjmê? Çi bêjmê? Bêj wala pa ev biryara xelet e, a biryara dî vê dîha û hokir bû henê pa filanî hokir henê. Min şule filanî filanî nîne. Ev e qerariş mehkemê derdikevin. Vê Tu zanî Şah Nizar, min digotê min digotê babo ev e mehkema federalî ye. Ez ne mirovekî yasanasim bes ez ez tê digehem yani ez ez gelekî ser van mesela rawestim. Mehkema federalî eger biryar da herêm çi tişt e an her herêmek çi tişt e yani bi rastî jî yani ev ê te mirovê gelekî gelekî ecêb bin. Bes tu hema her bêje ev e her çe dibê to hedewse babo ev e her çe dibê to hedewse. Mesûd tu gelek xêr hatî kur xalet bibûre ku dem dirêj bû hevala jî gelek viya li ser vî babetî rawistin. Kerem ke maykiya kur xaletê min e û tu yê azadî û te çi heye ya dilê xwe bêje. Kur xaletê ezîz çavê te maçê dikem û her kesekê komentekê yan laykekê xwe rê ket min rêz û îhtiram bo hene bo Normanî bo Semîrî û bo Şah Mizîrî û bo Duhokî me ez ew hevalekê min e. Şahnizar Şamizîrî ye. Belê ez çavê wî maçî dikem belkî Qur'anê çav jî me nemayîne biborin ez çavê maçî dikem her kesekê ez kurtî kurtî bêjim belkî ez ê vê komendeka kurtî bêjim zanîn bo çî da mirov heqê hevalet xwe nexwed. Ser û binet wekî dibêjin yê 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 civatê ez çavê hemiya maç dikem ez hemiya danim birayê xwe mezin. Demê mirov daxilî maykekê dibet yan layfekê dibet yan layfekî di Facebookê xwe de veke yan peycê xwe de veke lazim mirov rêzê îhtiramê li heval û biraderê xwe bigit. Hemî cihê rêzê ne defin ez xwe danim birayê biçûk û xizmetkarê hebe. Nemî heke min heke min neniyasin ehtimal bi rêka Facebookê min biniyasin. Ez Mesûd im Mesûd im taxê şêlê kurê Dihokê. Min طبعا ez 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 mayka we dabûm û heta heta layfê we bi mayka tê heta teqrîben saet sê bû jî kur xalete min domayîkê jî gotî gote min min tu nedîtî min du sê komentek pirê kirin bes ez jî piçekê min jî bû min de telefona ve çavê maçê dikem kurt û kirmancî wekî bijin gele cara hindek heval û biraderit me min rêz û îhtiram bo hemî kesa her kes wekî xwe di babetî digihet babet dê vê gavê ê te danan meselen kur xaletê min kîvîdostî yê dibêjit întixabat dê bi vî şiklî bin. Biraderek dê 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 şet rêkeka dî da. Ez li vêrê dibêjim kî kî mifaye mezin dibêjin kî mifaye ew biraye. Em evro ke ez wek kesek em dê komenteka bi kurtî bêjim da wextê hevala jî negirim. Min rêz îhtiram bo hemî kesa her kesekê komentekê bi canî û kelîtê lê bidet ew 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 rêzgirtinê li xwe girt ew însanetiya xwe şiûra xwe zemîrê xwe wijdana xwe eslê xwe dey babet xwe xwe diyar ket komentekê de çunku em kurd em kurdîn em kurdiyê gelê ku daxivîn lazim em rêzê lê ku bigrîn ez ser dînekî çim ez ser dînê Îsayî biçim ez ser dînê Tawusê Melek biçim ser dînê Mihemedî biçim li vêrê em it kom bûyîn wek grûpek em danûstandinek vêt me bihên fireyê gelê ku de birayînî Ema tiştek bo min bo min tiştekê nexweş e nava sosyal medyayê de ez hinde tişta dibînim. Wextê bêrêzî bi mirovekê mezin bête kirin dizanî çawa mirovekê mezin ne wek ritbe. Wek ritbe çimku ez gelek niyasim eqîd û miqedim û raîd û lîwa îhtîmale bi heyata xwe cigara tîtinê jî nizane dagirin. Bi tenê mirovê mirovê serê wîstî ez bêjim heger êkî ji me ayet hindek rojekê Quran xwendbit Rebbil Alemîn şermiş mirovî wî mirovî kir ev ê pirça wîstî. Vê civit me rêz girtinê ku tu hebit ez xeberî bêjime te tu xeberî bêje min ev e çîne. Ema sehbeta îttîhada Iraqî û filan kesî û gote tiştê waqie bi.